Êvara we bi xêr, bînerên Çerpel Medya û Peyv TV'yê îro dîsa ez û Mamosta Elbaqî li gel sê mêvanê xwe em bi we re ne em ê mijarên taybet Rojavayê Kurdistanê û her wiha cîhanê ji bo we bi mêvana re şîrove bikin. Em hêvî dikin ku hûn bi pirs û têbiniyê xwe beşdarê bernama me bin. Niha kurte vîdeokî me heye, em ê pêşî Gudariya kurte vîdeoya xwe bikin û paşê jî Mamosta Elbaqî dê mêvanê me bide nasîn û paş dû wî re jî em ê dest bi bernameya xwe bikin. Kerema xwe kurte vîdeo me bînin ser ekran. Belê, mêvanê me bînin bi kerema. Belê, birêz doktor Mela tu bi xêr hatî, birêz Enes hûn bi xêr hatine û Sedîq Şirnexî, mamosta Sedîq Şirnexî bi xêr hatine. Birêz Ebdulbaqî Husênî û cenabê te jî bi xêr hatin. Bi kerema xwe wek tradîsyon em di her bernameyê de mêvanê xwe dine nasîn. Mêvanê me bidîn nasîn ku em dest bi bernama xwe bikin. Belê spas Kek Mîrza, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev bi xêr û xweşî hatin. Sê mêvanên me yê ezîz henin, em ê hinekî kurtejiyana we ji we re bêjin, paş re em ê dest bi programa xwe bikin. Em ê dest pê bikin ji Doktor Sadedîn Melle, ew ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye, ji bajarê Amûdê ye. Xwendina xwe bêguman li wir ya sereke û lîsa wa tewa bajarê Amûdê Qamişlo wa xelas kiriye. Paşre çûye Rûsya li wir Sofyata berê eger em bêjin li wir bi bawernameya doktora li wir sendî sala 1982 an. Her wekî dî jî mirovekî nas e, siyasetmedarekî navdar di nav tevgera siyasî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ew bi xwe endamê endamê Polîtîbîrowa Partiya Yekîtî bû û berpirsê Rêxistina Ewropa bû ta sala 2013. Lê ji 2013 û pê ve dema ku nûnertiya Partiya Yekîtî dikir, Di komîta têkiliya derve jî de bû ya ENKS'ê yan jî Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya ew li vir ew jî wek nûnerê yekî lê de bû. Lê vê dawiyê dest ji wa berda wek mirovekî serbixwe siyasetmedarekî serbixwe kar dike. Lê belê hîn jî çalak e di hemî kongreyan û civînên siyasî yê Kurdî û yê Sûriya her tim amade ye. Doktora ev bi kurtî derbarî jiyana te me xwend. Hêvîdarim tu sax be, hêvîdarim bi dilê te be heger tiştekî zêde li cem te hebe paşê dikare bînî ziman. Wekî dî em ê herin cem endezyar Enes Îzzet, hevalê me yê hêja. Ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo Karengîn e. Wî jî xwendina xwe wek endezyarê çandeyê xelas kiriye û çalakvanekî siyasî ye. Îro li bajar li welatê Danimarkê dimîne. Endamê Nûnertiya Skandinafyayê ya ENKS'ê ya Encûmena Niştimanî Kurdî û her wekî dî jî endamê di hêzekê di hêzên demokratiyên yê Kurdî de bî. Bi erebî jê dibê El-Qiwa Demokratiye El-Kurdiye ew endamê wê ye. Ew jî bi kurtî bû di derbarî te kek Enes, hêvîdar in bi dilê te be. Lê maşallah mamoste Sedîq Şernexî ji min re cerîdak şandiye derbarî kurte jiyana wî lê belê ez ê bi kurtî bêjim mamoste Sedîq cîranê ezîz ew jî xelkê me yê Qamişlo cîranê me Qamişloyê. Bû û wî dîsa jî em heval û dostê hev in. Wek me got li Qamişlo sala 1949 ji dayik bûye. Xwendinê xwe li Qamişlo qedandiye, paşê çûye Zangoya Helebê, Zanîngeha Helebê li wir toreya kolêca toreyî beşê zimanê Frensî xelas kiriye. Ji sala 1968 de bûye endamê Partiya Çepê Kurdê Sûrî û ji wê demê heta ta îro jî bi siyasetê mijûl e, ji malbatek netewperest e. Dê û bavê wî gelekî navdar bûn di Qamişlo de, di warê kurdewariyê de. Karê rojnamevaniyê kiriye di gelek dema ku diket warê siyasetê de her tim di wî warî de jî çalak bû. Îro ro endamê Komîta Rêvebirî ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya û her wekî dî jî ev e 60 sal e ji xebat ji xebata xwe ya siyasî berdewam û hîn jî berdewam e. Demek Mîr Kek Mîrza wê barê te giran be, du mirovê hêja siyasetmedar in ji mêj ve û xelk û Kek Enes jî ew jî çalakvan e. Ez hêvîdar im xelekek serkeftî be. Kerem bike. Bawer dikim dê barê min siviktir be, dê barê min siviktir be mamoste. Em hêvîdar im. Ew nînim. Belê her çawa ku we jî wan sernivîsê me dîtibû, pênc şeş xalê me hene. Em ê yek û yek bi rê ve bibin. Xala me ewilê encama serdana Ehmed El Şerh bo Almanya û Brîtanya. Em dizanin ku Ehmed Şerh demekî berê sê çar meh berê hêj wextê bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê germ bû, xwest were Almanya lê ji ber berteka Kurdên li Almanya ku ew çax Kurd di mesela Rojavayê Kurdistanê de germ bûn, nekarî were Almanya û da sekinandin û dîsa di demî de li wê Federasyona Komelên Kurdî ku jê re dibêjin Civaka Kurd, Ehmed Şer'a li Almanya dabû mehkemê jî ji ber karê wî yên berê ku nav îşî dabû û her wiha gelekî ewkî wî jî hene. Lê hefta çûyî ya jî çend roj berê çû Almanya bi serokê Almanya bi serokê parlamentoya Almanya re civîna çêkir bi hev re di ji bo çepemeniyê ewkekî jî dan konferansekî jî dan. Ez dixwazim û piştî wî jî îro jî ya jî do jî çû Brîtanya li wê hem bêjin kralê Brîtanya dît û hem jî di parlamentoya Brîtanya de ewkê xwe kiriye li wê ji bo kar û barên Sûriyê hevdîtina kiriye. Yekser ez diçim ba birêz Doktor Sedredîn Melle hatina şer bo Almanya tê çi maney û meriv çawa şîrove bike û her wiha çûna wî yê li Brîtanya ew li çi digere û dixwaze çi bike û bi rastî Almanya ya jî Brîtanya dixwazin çi bikin li Sûriyê dîtinê wan çi ye bi kurtayî ku bikaribî behs bikî em ê kêfxweş bin. Gelek spas û bi kurtayî her du alî jî yanî em bêjin pêwistiya wan bi danûstendinan têkeliyên heye. Taybetî Ehmedê Şera dixwaze wê em bêjin ev loqeya bo li ser li ser Sûrî yan jî li ser rejîmê wîna heye bişkîne û danûstendinê xwe bi Ewropa re normalîze bike. Û di do hûn dizanin Ewropa bi taybetî Almanya dixwaze wan koçberên Sûrî bi awayekî ji awa riyala bibîne ku wan vegerîne. Ehmedê Şera jî dixwaze mîna Beşar Esed ku dav dikir wî jî dav dikir ku yanî pereyan yan jî alîkariyên li hemberî vegera wan bistîne ji aliyê Ewropa ve. Îca ev armanca. Her du aliya bû ku van ewa bikin. Heta derecakê yanî mero nizanin haka wê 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 çi sînaryo wê wê yanî di paşerojê de wê çêbibe. Lê ev mebesta wan pê ew in. Helbet Tesîra wêna li ser li ser em karin bêjin li ser Kurda ya em wextê ku Ewropa dan û sendinê xwe vekêjin nû bi ser Ehmed Şer'a de ev wê fişarekê yan jî bandorekê nîgatîf li ser doza Kurd bike, li ser pirsa Kurd wê bike. Yanî Kurd neçar dibin wê çaxê ku hinek em bêjin ji aliyê daxwazên xwe nî siyasî ve daxin. Ewropa wek Amerîka bêhtir ji wan re giring e ku em bêjin aramiyek li Sûriyê hebe, riya koçberan bê girtin, mesela terorê çareser bibe. Ew jî wê li ser hesabê Kurda be. Di vir de yanî ji bo ku tesîrek zêde li Kurda nebe helbet helwestê Amerîka a herî giring e û helwestê ê Tirkiya û a sisiya jî yekitiya Kurdan. Eger Kurd kanê yekbûna xwe biparêzin Ew yekitiya ku di di 26 ê Nîsanê de çêbû yanî paş guh dibe, şer'e guh nadê, Amerîka xwedî lê derneket û wilo yanî li cihê xwe rawestiyaye û tirs heye yanî ku wilo berdewam bike carekê re sar bibe nemîne. Îcar ji ber wilo pêwist e ku Kurd nihaka çareyekê bibîne ji nû carek dîtir li hev dirûnê û wê yekê Doktor em ê werin mesela Kurda û ew ku ez bas taybet dixwazim li li ji ji Almanya çi dixwest, Almanya jê çi dixwest ya jî ji Îngilîz ji Brîtanya çi dixwest, ew çi dide Brîtanya. Mesela di wê de dibêje ku ku van roja mesela kendavê ew kê Kurmizê ku dibêjin hate girtin ya jî problem heye, niha dibêjin gotinekî derketiye dibêjin ku xeta Sûriyê vekin ku xeta Sûriyê jî ji Kurdistanê ji serê heta binî ji Kurd ji Rojavayê Kurdistanê derbas be. Ehmed Şer'a li wê dibêje em dikarin wî xetî ji niha ve bidin vekirin ku ava 50 sal bû dewletên Amerîka û Ewropa dixwestin wî xetî vekin nekarîn vekin lê niha Ketiye rojevê ji ber mesela Xurmizê û Ehmed Şer'a jî niha wî dixwaze bifiroşe wek ew li ser wî bazara bike bi Almanya re, Brîtanya re, Amerîka re û li wê jî aniye rojevê gelo tesîra vî çiqasa li ser ew kê dibe ya jî ev xet tê bibe ya jî nebe. Kak Mîrze, ew xet anaka bi tankera petrola a Iraqê rojê 100 heta 500 tankerî berda yanî doh di dest pê kiriye û ew jî ne di riya Rojavayê Kurdistanê de bêtir li ser deriyê ê Welîd û di riya herêmek heye jêr vê tenê di bin destê Amerîka de yî ew wê here em bêjin Sûrî û li wê derê wê yanî li Banyasê yan jî li Tartûs. Tartûsê wê bi here ser deryayê a Spî û ew xeta dîtir erê ew xetek xetekî dî ji ji em bêjin dewletên ê ê Tengavê ya jî Xelîc ew tune ye lê wê dixwa yekê çi ew jî wextek jêr dibe yanî ne hema wilo zû kare vebe û berê jî xetek hebû ji Kerkûkê hetanî Banyas ew ew di di ewê re di Rojava re derbas dibin. Lê ew jî sekinê yanî kev bûyî û sekinî bû ev serê. Weke sesal yanî ji wextê Beşar Hafiz Esed berî wî jî. Belê ev haya ma ji xwe şera li vêna digere û jê re amade ne. Ev jî hemû piştgirî ji bo şera. Wekî dîtir mesela koçberan, mesela koçberan Ku ku ê hene ê ku hatine li vir li wan vegerînin gelek bi gelek sebeb sedeman û ê ku nehatin heta niha rê li ber wan bê girtin. Ev tiştê wan ê sereke bû. Belê gelekî spas ez têm ba Dixtor Birêz Sediq Şirnexî wek siyasetmedarek ez ê paşê biçim wek çalakvanekî ji Enes bipirsim û ew kê we jî bike. Lê Birêz Sediq Şirnexî, Cenabê te çi dibêje? Yanî hem Almanya û Îngiltere dixwaze ji vî hevpeyvînî, ji vî hevdîtinî tiştek çi derxe û hem jî Ehmed Şer'a wek ewkê Sûriyê dixwaze ji van hevdîtina çi derxe û ji bo me Kurda dê bibe wateya çi, bibe bibe mana çi, bibe ew çi? Gelek spas ji we re. û gelek silav jî ji mêvanên xwe yên berêz re. Kek Mîrza xwedekî dengê xwe piçkî bilind bike. Kek Elbaqî dengê wî baş bû. Ê te hinkî nizm e. Nizanim carekî bike dengê xwe nizm e bilind bike da em guhê xwe gelek têr nekin. Ev yek. Ya dîtir jî ez ji xwe kêfxweş im îro vê programê bi we re ne. Baweriya me tiştek heye yanî niha şera sê ji bo sê tişta hatiye. Di tişt berê hebûn tiştek niha ser ve zêde bûa. Ew tişta berê şera hûn zanin berî demekî berî bêhtirî mehekî û di dua hat dawerê berê xwe da Almanya lê xwepêşandanê xelkê yên hatin rabûn pêşiya wî li Almanya û li Ewropa tevayî bi rastî ziyareta wî pûç kirin. Peşkilandin nehêliştin werê wî jî êdî cesaret nekir werê di wextê ku ev qas kes warin hemberî wî wê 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 armanca hatina wî wê pêk nehatiba. Lê ew tiştek cemî hebû jê hatiye xwestin tiştek cemî hebû jî derbas bê çû mesela Amerîka çû nav welatê Ereba de Ewropa jê re mabû dixwest dest pê bike bi Almanya jî û haceta Almanya ji vegera penabera jî ew hacet jî istismar kir, istiglal kir. Dixwest wê hacetê jî dewleta pêşî Almanya weke gotî bajarê sereke di Yekîtiya Ewropa de were tê de û Yekîtiya Ewropa jî ev çî ser wî rakirin ew em bêjin ambargo tiştê heyî ser wî rakirin wî dît ino baş e wextê were Ewropa. Ev sebeba vê taliyê vêca piştî ku levhatina sê hejdey heyvê û sî heyvê çêbû û ev tiştê hay vê taliyê hatin kirin û ez te bêjim mersûma sêzdeha derxist, êdî wî dît wext e, cih e ino bikaribe herê, heger herê Ewropa wî dizanî wê jê bipirsin û bi rastî jî di civatekî rojnamevanî de jê pirsîn û mecbûr bû cewabê bide û behsa Kurda kir. Lê di civatê de dîtina wî û Mêrz de behsa Kurda hat kirin, te heqê va mînorîtê, heqê va miletê heyî dê tu bidê we, behsa Kurda wî jî kir û reîsê Elmanî jî, em misteşarê Elmanî jî kir. Dêmek Kurd bûne reqemek, bûne cihek girtine, yanî eger şera yan xerî şera berî niha berê xwe bide kudrê wê wê ev pirsyarî jê bibe û li Berîtanya jî dera çû jî ev pirsyarî jê hate kirin û keçikekî jê re got ku ez keçikek Kurd im û ez nikarim li ber Qesedê herim ev tiştê ha jî hate gotin belkî we di dît li rojnamevaniyê de. Lê li Elmanya ew tişta ku berê jê ditirsan nebû, yanî xelkê hatin hevalên wî hîn derketin pêşiya wî, hinek Kurda jî rabûn piçek dengek hindik derkek piçûçik derket ino welat em vê qebûl nakin tiştek wiha lê ne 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 cî negirt yanî. Lê hatina wî jî biryarek bû ji Yekîtiya Ewropa bû, biryarek jî ji haceta wî jî bû dibêjin wextê hatiye Elmanya 200 milyon dolar heq kiriye ino gotine hûn ê alîkara me bikin û di vê de jî danûstandin çêbûne qebêna gotina wî de û yan û ya Mêrts de Mêrts gotibû jê fêm kiribû 80 sedî vegerin wî gotiye na Mulo negotiye wext jê re divê ev ev mucadelek he jî nava de çêbû. A di dua jî baweriya min de yanî di vê dema he de wek ew şerê weke em bêjin dost û hevaldarê Amerîka û Îsraîlê jî vê dema he ji vê dihat xwestin di vê di vê vê qonaxa he de. têkiliyê xwe bike û bikaribin weke cih bigire ew weke wek serok, wek Sûrî, wek em bêjin cihek bigire, cihekî navdewletî jî bigire. Ya sisiya jî eva hatî petrol doktor jî anî ziman. Mesela petrolê, em dizanin petrolê xeta petrolê ya Kurdistanê hate hate karanîn û lê ew têrê nake yanî tişta herê û ev krîza petrolê ya çêbûyî jî divî bû çarek cere çêbê. Di wê çarê de jî ev xetek kevin heye xeta Sûrî Banyas dige Banyas ew xeta heye. Ew xeta ew xeta he jî bi rastî jî kevin e û kar jê re divê û paqijkirin û û em bêjin em bêjin amadebûn jê re divê. Ew xeta he jî niha nayê lê bi min wê wê jî hazir bikin eva tiştekî nû e. Wextekî rewşa xîlafê neqebeyna Iraqê û Sûrî de wê ew xeta ha hate sekinandin lê ew xet wê bê bikarîn ev tişta nû bû ya ku hate çareserkirin yanî. Têçûna wî ya Brîtanya jî ew tiştek dî bû bêhtir Brîtanî jî em dizanin Brîtanî bêhtir wî ew amade kiribûn carek cara û bêhtir jî em bêjin cihê xwe pêgirtina wî bû di wê dê de. Çûna wî ya Brîtanya baweriya min de yanî yek werê Ewropa û xastan weke wî neçe Brîtanya û neçe tiştê xwe ji Brîtanya şêwra xwe Brîtanya nekê wê pişkî wê wê zeîf bê hatina wî. Vêca ev hatina wî em em hêvî ne karîbê ino rewşek aram û baş li Sûrî çêkê. Wê rewşa aram û baş jî em hemû jî bi hêvî ne ku Kurd feydekî jê bikin. Belkî di vê mesela ha de çawa bikin hûn ê pirsyarîn ekîd vî warî de bê wek te niha ji doktor re gotî. Lê armanca hatina wî ew bû ji bo Almanya ji bo Ewropa. Belê gelek spas ez tim ba birêz Enes Ezzet wek çalakvanekî wek ewkekî bi bi dîtina te beş çiye Ehmed Şer'a dixwaze ji wê çi bi dest bixe ji ji Almanya û ji Brîtanya belê birêz Sedîq Şirnexî behs kir ku Brîtanya ji berê de bi wî re ye heta ew bi awakî amade kiriye hazir kiriye aniye daniye wê li gel Amerîka lê dixwazim bizanim ya jî dixwazim bînerê me temaşevanê me hinek ew bikin ka Ehmed Şer'a çûna wî hedefa wî çi bû li wê çi bi dest xist û dê çawa bizivire welatê xwe. Êvar baş ji te re û ji hemû bînerê te û mêvanê te re. Bi rastî destpêkê çûna Ehmed Şer'a li Elmanya bêhtirîn ku wek şer'iyetê bide xwe ber cumhurê xwe, ber kesê ku dema wî dikin dixwest bide xuyakirin nûnerên hewayê ez hîn têkiliyê me hene hîn dewlet îstiqbala min dikin Ewropa ez li cem wa meqbûl im. Ewropa jî di nefsa di nefsa eynê wextê dijî. Barê laci a li cem wa heye. Penaber cem wa pir bûne, cem wa bilind bûye dixwazin wek tê bêje çareserîk bibînin ji mijara penabera re Elmanya îro ro iqtisada Elmanya gelekî tedelê hatiye ne bi sebeba penabera lê penaber jî barik ji wa barayî yanî ji ber wilo Elmanya murehb bû wek tê bê bi hatina Ehmed Şera. Ehmed Şera jî dixwest têkilîna çêkê dema madî wek tê bê ji dewletê re pêde bike. Qala ez bê qey 200 milyon euro dikin Elmanya wê biqedimîne ji Ehmed Şera re ji bo meşarî projeyên li Elman li Sûrî çêkin ala esas. Ji bo wek tê bê erdiyê ji penaberan hazir bikin. Ji bo vegera wan bingehek ji wan re hazir bikin. Li Brîtanya ez bê qey çikî mijar cuda bû, bêhtir emnî bû. Melefê DAIŞ'ê ez bê qey bêhtir hat yanî ser masê, bêhtir qala Mesela merkeziyet û lamerkeziyetê û têkiliya Kurdar ew di Elmanya de qal kirin lê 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 li li Brîtanya bêhtir tirkîza wa ser melefê DAIŞ'ê bû, ser melefê emnî bû. Û wek mêvana jî gotin ê gotê Ewropa wê ekîd wê rêya xwe Brîtanya jî xist bo wezna wê yê navdewletî ye. Mûlo hatina wî. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî te me bate bi rastî ku meriv lê dinêre tiştê ku nûçe de derketine behsa yekparçeyiya Sûriyê dike, behsa çi ye ew kê mersûma 13 dike ku Kurd û Sûrî li hev kirine, behsa petrolê dike, behsa gelek tişta dike di hevdîtinê xwe de li gel ew kê Almanya. Evana tev wisa diyar dike ya jî wisa dide xuyakirin ku Şer'a wek merfekî demokrat, wek merfekî hiqûqnas, wek merfekî bêjin ew kê dinyayê û wisa xwe wek ew kê serokekî giştî ya jî ê Sûriyê serokekî wisa dibîne, Serokkomarê Sûriyê ku daîmî û pêşeroja xwe jî çêdike wisa dibêje. Elbet Almanya li wê gotiye, dibêje ku belê em piştgiriya ew ê dikin, çi ye navê wî, pêvajoya Kurdan û ê Şamê dikin, lê di wî pêvajoyê de çi heye, çi tune, çawa ye, behsa wan hatiye kirin, nehatiye kirin. Helbet mesela aboriyê ye jî û mesela şerê hayê dawiyê jî tê de heye. Ka cenabê te çi dibêje? Belê spas Kek Mîrza wa te got, te jî got û hersî mêvanê me yê ezîz bi rastî gelek xalên giring anîn ziman û giring ê bi rastî mesela penaberayê, mesela îro ro avakirina Sûrî ji di hundirê Sûrî yanî divê ev bê avakirin çend şerîketên Elmanî henin divê herin wir li wir jî ava bikin û ew jî yanî hewldanê bidin wek ku Kekene jî got xaniya ava bikin ji wan penaberên ev kesên ku vegerin xaniya wa hebin karê wa hebe ew dibêjin ew kesê Kurd dibêjim kesên Sûrî yê ku li Almanya kar dikin di wa şerîkatê îro roj şerîkat hene ege ya trompêla bi wa be karin eynî wa şerîka bibin Sûrî û li wir eynî ew bibin karbidest wê li Sûriyê. Yanî gelkî ser vê meseleyê axivîn, ser mesela penabera û çawa vegerînin. Ew dibêjin 35,000 Sûriyê hene îro ro xuyayê qamê wa tinenin, xuyayê yanî ew rûniştinê wa tinenin, xuyayê problem cem wa heye bişkile kirinin. Gotî ev yekser wê vegerin. Lê belê soz dane hev jî yanî gotî li hemberî ew çendî Alman Almanya piştevaniya Sûriya bike bi pera ew qasî kar wa penabera jî bîn ew penabera wî gotibû 80 percent 80 sedî ez ê bibim dema got dibêjin milyon û nîvek Sûrî îro ro li Almanya heye dêmek hejmara gelekî mezin e hejmara gelekî mezin e heger vegere û heger bi rastî bê vegerandin lê belê ji gotina xwe li Brîtanya xwe vekişand û ev jî prosesek mezin e dora sê salan jê tê heta ku em karibin bingehekê li Sûrî ji wan rave bikin ev kesên penaber ku vegerin. Ez bawer im wê gelekî zehmet be. Dibe ku hinek vegerîn wek min got ew 35,000 kesê ku vegerînin ew ê ku gelek problem li Almanya dirust kirine û însanên xerab in. û her wekî din jî mesela petrolê wek hemê hevala jî anî ziman petrola heye li Sûriyê heye li Brîtanya ev gelekî li ser rawestiya ew petrola ku li Sûriyê heye xuyayê wê Brîtanya destê xwe deyne ser wê petrolê ji bin erdê derxe û yanî învîstêra bike. Wê bêguman para mezin wê ji wa re be û para kendekê wê ji Sûriyê re be. Ev heye wa heta anî ziman şerع Ku ew petrola di bin destê hin hêzên çekdar de bû, îro ro di bin hê di bin destê desthilatdariya Sûriyê de ye. Demek yanî ev mesela ha Brîtanya hesren belkî ji bo vê çûbe. Bêguman meseleyê emnî, meseleyê DAIŞ'e û anî ziman. Lê belê tiştekî dî heye kek Mîrza hemî hevala jin anî ziman. Gelek perê Sûrî li hundirê va Ewropa heye yê malbata Beşar el Esed û jina wî wek dibêjin ceza danîn ser wa destê xwe danîn ser wa. Ew dixwazin wa para jî ji Ewropayê wa bistînin ji xwe re ava bikin Sûriye. Ew wa dibêjin kêmanî li Brîtanya 200 milyon dolar yê jina Beşar el Esed hebû dixwazin wê bi dest bixînin. Dême gelek tişt henin û tiştê herî giring ji bo me Kurda û mesela Kurdî belkî li Almanya hinekî wilo bin masê dibêjin ev mesela pêkhatiyên Sûrî çawa wê bên parastin, mesela demokratiyê tê gelek ser rawestiyan, mesela Kurda divê mafê xwe dest bixin. Lê belê min ew hevpeyvîna wî digel rojnamevana Brîtanî dît, wî xwe parrast ji mesela Kurdî. Dema ku pirsa Qesedê kirin, gelekî fokus danî ser Qesedê, nû Qesedê ew bi me re gelekî danûstendin nedikir, ji ber vî hawî ev mesela Kurdî hate paşxistin. Heta navê Kurdan ana got. Her wir mesela Qesedê tenê wî wa pîs jî kir yanî mixabin. Yanî gerek îro re ew wek serokekî dewletê îro re tu bivê nevê wê derbasî cem te bin Qesedê. Yanî gerek nerînekî diplomasî xweşiktir biaxiviyana. Yanî xwe xwe Mesela kurdî nekir xwedî. Yani ev jî sîgnala gelekî mezin e ji bo tevgera siyasî kurdî gerek xwe hay bibin. Nûna çima tu nabêjî bêj eşkere bêj. Xuya ew jî ditirsi ji ew hogirên hawê dora wî an jî ev grûpa hawê dora wî tu hêdî hêdî navê va pêkhatiyan nebêj fokus bik ser mesela erebî, ser mesela Sûriye, ser mesela avakirinê, ser mesela çendî wê ew pera bidin û karibin werin derbasî Sûriya bibin çi Brîtanya be çi Almanya be û her wekî hemî Ewropa ku karibin ku karibin alîkarî bikin ji bo avakirina Sûrî. Mesela gerikî giring jî Doktor Sadidîn anî ziman mesela çawa îro ro ev şerê ku çê dibe li îro ro di navbera em bêjin Amerîka û Îsraîl ji alîkî û Îran ji alîkî dibe bandora wê li ser. Îro ro ew pengavaya Hirmizê an jî ew derya Hirmizê girtiye. Ew dibêjin mesela em ê karibin petrolê ji Iraqê di riya Sûrî de bigihînin Derya Spî û ji wir bibin Ewropa. Ji ber Ewropî hemî yanî muhtacî petrolê û gazê ne. Û bi rastî jî wek got 500 sahrîcê mezin yanî ev kamyonê mezin, sahrîcê mezin bê çi nin derbasî îro duh derbasî Sûriya bûnin di riya Iraqê de wê herin Derya Spî da ku bigihên Ewropa. Bêguman ev mesele hatiye nîqaşkirin û ew vî xwe jî got ku em hatin li vir ser mesela enerjiyê gelekî rawestin ji ber em Sûrî em karibin bibin alîkar di vê mesela ha de. Ev ev bû yanî ev tiştek encamên çûna Ehmed Şer'e bo Brîtanya û Almanya ev was bû man. Belê. Belê gelek spas. Eger mêvanê me tiştekî zêde nekin li ser vî mijarî em biçin mijara xwe didiya. Belê va diyare tiştek din tune em derbazê mijara xwe didiya bibin. Em biçin bandora şerê li dijî Îranê li ser Kurdistanê û bi taybet li ser Rojava ê Kurdistanê. Ê em dizanin ku eva 32 roj e ev şer berdewam e. Bandora xwe ne ne tenê li ser Kurdistanê hema bêje li ser Rojhilata Navîn û li bêje li ser Ewropa li ser hemî dinyayê bandorekî kiriye her yekî bi awakî ye lê em ê ji ê xwe ve dest pê bikin. Li welatê me nêzîkî ji 500 dronî zêdetir di vî şerî de avêtina Başûrê Kurdistanê heta avêtina mala Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Berzanî ku dinya hemî bi dîplomasiyê be ya jî bi rastî ji dil be wî ew kî rûreş kirin. Lê bi taybet di vî şerî de mesela Rojavayê Kurdistanê hate jibîrkirin. Hem ji aliyê dinyayê ve û hem jî ji aliyê Kurda ve ev tişt hate jibîrkirin ya jî paşxistin. Ji bo wî jî ez dibînim ku li Rojavayê Kurdistanê û Sûriye hêdî hêdî ew daxwazên ku Sûriye li ser Kurda dikir, li ser ew ka dikir, hêdî hêdî vana wana bi cî tînin. Heta heta ez ê wer paşê em ê werine wê derê jî em li ser viya bisekinin ka çawa dibe hema dîsa pêşî ez biçim ba Dixtor Sedreddîn Mela. Hem li Başûrê Kurdistanê û bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê bandora vî şerî li ser me Kurda çi ye? Gelek spas. Ji xwe Kurd her yanî ev şerê ku li Kurdistan ya ji ser xakê Kurdistan tê gerandin di dîroka dûdirêj di kevnar de û heta niha ka mixabin yanî Kurd ne xwediyê biryarê ne tê de. Lê ev ev şerê ku niha ka dijî Îranê çêdibe helbet derfetek e û ji alîkî jî di gelek metirsiyê wê hene. Îca yanî em bêjin eger hat û Amerîka yanî vê şerî fireh bike wê çaxê neçar e ku Kurdên menî ê Rojhilat yek bike. Ji ber wê û her wiha wê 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 guh bide Rojavayê Kurdistanê jî û her û bê guman ji xwe Başûrê Kurdistanê berî her tiştî ji ber ew bêtir li wir in. Îcarê eger hat û yanî ev wek wek derfetekê ji Kurdan re ye ku pirsa wan yanî pirsek bibe nav dewletî. Êdî yanî hêviyên çê bibin ku statusek êdî aramtir pêda bibe. Lê yanî weko niha kak Mirze jî anî ziman em bêjin Amerîka eger hat û ev şeraya dev jê bikere wê ew girîngiya ku dida Rojavayê Kurdistanê yan jî Başûrê Kurdistanê wê kêm bibe. Ev berçav e û metirsiyek dîtir jî heye ku eger hat û Amerîka em bêjin rêkeftinek li gel Rûsya yan jî bi Tirkiya re li ser Sûriya pêk anî, dîsa em bêjin ew giraniya Rojava ji xwe di xaka gelekî sivk bûyî wê bi carekê re siviktir bibe. Û îcar di vir de dimîne li ser me Kurda dibe ku rojekê berê rojekê em gotina xwe bikin yek, hêzê xwe, rêza xwe bikin yek, bi yek dengî amade bin hem ji bo goftugoyan bi rejîma Ehmedê Şer'a re û hem jî bi warê diplomasî de yê navdewletî de. Yanî têkeliyên xwe firehtir bikin ne tenê bi Amerîka re, bi Rûsa re, bi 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 û bi Şamê re ev Kurd jê re amade bin. Hêkê xwe nexin hemûyan nexin serka a Amerîka û gelek carî jî bi serê me hatiye. Îcarê wek tecribe û hûn dizanin haka Kurdistana Îranê ew hêzê xwe kirin yek û Amerîka pêşî re û Trump qismê wan da û ra û Kurd mêrxas in û Kurd nazanim yanî bi eqlane li meseleyê nerîn û hêzê xwe nexistin nekirin serê Rûmê di şerekî li dijî Îranê ji ber hingê bi rastî wê bibana em bêjin qurban di bê bê muqabil. Îca ev ev yanî derfet û metirsî hemû bi her du hevdu girêdayî ne û dimîne li ser me heta kîjan dereceyê em ê karibin xwe bidin ser hevdu û ew bikin. Ji xwe eger hat û yanî şer sekinî li dijî rejîmê Îranê wê bandora Îranê li ser Iraqê li Bexdad wê xurttir bibe û ev jî ne xêr e ji bo herêma Başûrê Kurdistanê. Eger têk biçe wê çaxê wê em bêjin beravajî wê na wê bandora a Herêma Kurdistanê ji aliyê siyasî û ekonomî û leşkerî be wê xurttir bibe di hundirê Iraqê de û seraserî Kurdistanê. Ev bi kurtî meriv kare yanî şirove bike yan jî ji aliyê xwe dest. Helbet tesîra wêna li ser yanî Bakurê Kurdistanê jî heye gelekî. Yanî. Tu dibînî Tirkiye yekser yanî tedbîrên xwe stendin hem di hundirê Tirkiyê de û hem jî di riya Azerbaycanî û Tirkmaniyên ê li Îranê xwest ku wek em bêjin rê li ber Rojhilatê Kurdistanê bigire ya jî hêzên Kurdî bigire û heta yanî xwest ku ew yekitiya Kurdan ku di ara de bû em bêjin kelema têxe pêşiya wêna û pêk neyê. Îca Tirkiye jî roleke gelekî giring dilîze wek hevpeymaniyên ê NATO û ê Amerîka bi taybetî tesîra wê li ser pirsa Kurd li her derê heye. Hemberî wê jî divê ku yanî yanî Kurdê me li Bakurê Kurdistanê wê daxit yan jî fişar li hemûya bibe ne tenê li partiya dem wê li partiyên dîtir jî bibe ji ber ewana ditirsin ku eger hat û guhertinek li Îranê çêbibe Kurd xwe bikin yek û li Bakurê Kurdistanê jî tevgereke nuh çêbibe. Ev bû bi kurtî. Fermo. Belê gelek spas mala te ava ez têm ba birêz Sedîq Şirnexî heman pirs ji bo wî ye lê ez dixwazim taybet li ser Rojavayê Kurdistanê çi bandora wî heye yanî mesela Îran zayîf be ya jî Îran bi ser bikeve dê çi tesîrê li li Rojavayê Kurdistanê bike helbet li parçê dinê beşê dinê Kurdistanê jî taybet Rojhilatê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û her wiha Bakurê Kurdistanê jî meriv dikare tê de bi rastî şîrovê baş bike, zêde bike. Lê ez dixwazim bînerê me ku bizanbin ê taybet ê li Bakurê Kurdistanê ku em vî bernameyê ji bo wan çêdikin bibihîsin ka qezenca vî şerî ya jî têkçûna vî şerî ji aliyê ew kê ve çi bandorê li ser Rojavayê Kurdistanê dike. Kek Mîrza niha yanî heger em bêjin wê Îran bimîne û piştî wê jî piştî vî şerî jî wê bimîne ser xwe wê dîsa jî hukmê derûberê xwe bike em di vê baweriyê de bin tişteke bêjin wila Îran nakeve eger em bêjin Îran piştî vî şer deqekî piştî vî şerê Amerîka Belê Îran wek berê her namîne. Dê tiştekî jê biçe. Belê belê. Wek berê namîne wê wek wê lawaz jî bibê û Îran jî wek qewetek jî wê herê. Eger baweriya me ev bê siyasiyen tiştek e. Yanî niha wextê îro roj du nerîn Kurdistane di sê nerîn hene. Yek jî jê dibêjin divê em êşê xwe ji Amerîka û Îsraîl neyînin û em nebin terefdar ware û ew ê ha jî xwedî tiştek in ecendek wa heye yanî em nebin terefdar ware û êşê me jê tinîne û weke vî vî hawî em ê xwe ji refê xwe dûr bixin û em baweriyê bi Amerîka û baweriyê bi Îsraîl û baweriyê vayê ha dostê me em nakin mumkin e Îran bimîne ev nerîneke nerîna dîtir wextê em her roj li derekî bin her roj em bi siyasetekî dibin ew tiştekî diye. Baweriya me nû Amerîka û Îsraîl û Ewropa xurtayî yanî Ewropa rast e îro xwe hêliştiye ortê de lê hemên berê xwe dane ev Îran divê lawaz bibe divê bikeve divê bibe tiştek dî. Wê şertê xwe jî ser ferz bikine eger îro be eger sibe be eger deh roja be eger bi şerê leşkerî be yan bi şerê asîmanî be wê wê şertê xwe pêk bînin. Lê ew nerîna ku dibêje in wela em divê em Kurd îşê xwe jê neyînin ji Amerîka û piştgiriya Amerîka û Îsraîl em nekin û berjewendiyê me di wir de nîne, eva hewê me bigihîne tiştekî û me bigihîne ino ew kesên ku xizmeta Îranê dikin, xizmeta Heşdi Şebî dikin û xizmeta ez te dibêjim xizmeta Rûsya dikin û wiha wa tiştê ew xeta. Em Kurd mecbûr in xetekî bigirin. Em Kurd mecbûr in xetekî bigirin û ew xeta ha jî bi rastî jî ew in ku îro roj li Kurdistana ya Iraqê, Kurdistana Îranê jî tedî tevdîrek were hebû û bi hev re bikin. Ew xeta ha ew e îro roj em mecbûr me bivê me nevê ew xeta ha wê wê dostê me ne. Leno çimkî em muadelê tişkî naguherin. Em bêjin em ne bi were ne bi were em tiştekî naguherin. Yanî. Kalî wê dej me berdin, wê pêl me bikin, wê me piştguh bikin, wê herin. Lê ez dibêjim gelî camêra em divê Kurd xwedî xet bin û em xwedî bawerî bin û dostê me kî ne û dijminê me kî ne di vê mesela hede. Dijminê me her ew Îran e, her Heşdi Şe'bî ye, her ev xeta heye ku îro roj em bêjin yanî yanî hevalên wa yên di nav Kurda de jî her ew in yanî divê em zelal bibin vê mesela hev kirin. Ji ber vê yekê jî yanî niha ev tişta êrîşê ser Kurdistana Başûr çêbûyî kê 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 em bêjin şermezar kir dîsa jî Amerîka û ew Ehmed Şer'a bi xwe jî wana jî kir. Îro roj wextê Tirkî û Tirkî û dikevin xwe dihêlin ortê de Tirkî di nîvî de xwe dihêlin ew berjewendiyê wa ji wan heye ji wana ji her du terefa heye. Lê gelo sibe wê Tirkî bê efûkirin wê ji vê siyaseta xwe wê ji hesab pê re nebînin yanî û te çima ev xeta heye orte girt û te te pişt ew wek dewlet belkî dikarê vê bikê lê em wek Kurd em nikarin vê bikin. Ev yek ya dîtir jî Îro em dibêjin netîca vê siyaseta heye ku yek alî nebûne yê vî alî em vî alî. Îro NATO bi xwe jî ketiye ber şekûpekê de. Ketiye ber valebûnê de weke îro reîsê Frensî ev tişta hat got. NATO bi xwe mana wê namînê. Wextê NATO mana wê namînê, wextê Amerîkayê jî va tiştê ha ji bîr nake wê mewqif bisînê. Ew NATOya mezin bi xwe wê hesab pê re bibîne. Em çawa em Kurdê ku hindik in û belengaz in û qewata me tune Em ê wê siba wê çawa Amerîka wê çi ji me re bêje. Em divê hesabê vê meselê bikin. Tiştek stratejî heye îro roj pêşgiriya me, mesleha me û berjewendiyê me îro roj bi wê xetê re ne ew xeta dijî Îranê, ew xeta dijî Tirkiye, ew xeta dijî em bêjin van kesê hene. Em berjewendiyê me îro bi wê re ye. Berjewendiyê me di îro roj dêmek bi Amerîka re ye, bi Îsraîl re ye û ev şerê heyê ku dijî Îranê bi rastî eger serket wê serketina me Kurda bê. Ez kurtayî vê meselê dibêjim yanî lê em divê xwedî xet bin, xwedî berhem ne. Ji ber vê yekê heger îro roj heta li Sûriyê de ev meselen em bêjin hevalên me yê Qesedê û yan jî em bêjin hêzê me yê leşkeriyê ku îro roj niha dikevin hêzê Sûrî de. Eger îro roj siyaseta wan bi xwe ne zelal bê li Rojava wê bikevin muşkilekî neqabêna xwe û Ehmed Şera wana de. Lewna Ehmed Şera wana niha xeta wa zelal e, xuyayî ye bi kê re ye. Eger ew wa jî xeta xwe xuya nekir, zelal nekin wê bikevin muşkilekî de. Nikarin alîkî de dostê Îranê bin, dostê Heşdê Şe'bî bin û alîkî de jî weke gotî bi Şera re peymana bibine serî. Ji ber vê yekê wê bê piştguhkirin. Ji ber vê ez dibêjim divê xeta me zelal bê û xeta me wadeh bê û em ne di muadelê de ew kesê ku em tiştekî dikarin biguherin wextê em li ortê bimînin dikarin biguherin. Ez ji we tiştekî bêjim di wextê di salan notî de Amerîkan dihatin notî de 2007 de Amerîkan hatin gotine Kurdistana Iraqê ku hûn dikarin sê tişta bikin em jî dikarin bikin. Em dikarin hûn dikarin piştgiriya me bikin, hûn dikarin bijin îşê me jo nîne, hûn dikarin bijin em dijê we ne. Û em jî dikarin bikin siba em em her tiştî bidin we, em dikarin bijin îşê me jo nîne, em dikarin em tiştekî jî nedin we. Dîmek tiştên ha tehalfatê ha tevkariyê ha hemû heqê wê heye roja tê de wê bê danîn û bazara wê heye wê heqê wê heye. Ne ji ber xwe ve îro roj bawerî anîne û hatine sefareta herî mezin Rojhilata Navîn de li Hewlêrê hatiye kirin kek Mîrza. Vêca divê em di vê meseleyê de em zelal bin û divê em wadih bin lano îro roj bi rastî jî yanî şixulek dibê ji bona Kurda tarûmar bikin. Şixulek dibê ji bo Kurda îro roj wana winda bikin. Yanî gehek jê dibêjin wela em ê weke Hinek dibêjin em ê weke Tirkî û em ê weke mewqifê xwe weke Tirkî û dewletê mentiqê bikin û hinek dibêjin divê em baş weke Amerîka û Îsraîl bikin, hinek dibêjin îşê me ji wan re nîne, ev tiştê ha divê zelal bibin siyaseta Kurdî de. Gelek spas mala te ava ez têm ba birêz Enes Hezret heman pirs ji bo cenabê te jî lê dîsa jî ez dixwazim bizanim Ka ya jî ji bo temaşevanê me Bakurê Kurdistanê wek siyasetmedar, çalakvanên Rojavayê Kurdistanê hûn bandora vî şerî li ser Rojavayê Kurdistanê çawa dibînin, dê çi bibe di pêşerojê de û niha jî? Bi rastî ser Rojavayê Kurdistanê em dibînin zext gelkî çêdibe ser hêzên li li Rojava. Ji ber ku. Em Rojava û û Başûr û Rojhilat û Bakur girêdayî hevdû ne. Heya ku heta ku Hewlêr serkeftî be Qamişlo bi serkeftî û Amedî jî bi serkeftî û Rojhilat jî bi serkeftî. Ji ber wilo bêhtir tesîr tesîra vê vê herba ha bêhtir ser Kurdistana li li Başûr. Çima ji ber ku sînortaşê Îranê ne û û tesîra vê herbê mubaşer ser wa heye. Ji bîr neke di hundirê di hundirê Iraqê bi xwe de jî etrafin hene girêdayî Îranê ne û ji mesleha wê ku ku Erbîlê bixînin. Heta yanî hêzin hene di hundirê Kurdistanê bi xwe de jî yanî dixwazin lîskin siyasî bilîzin ji bo girêdayî Îranê ne bi siyaseta Îranê re jî. Ji ber wilo ez ne pêre me gelekî ino em xetik rast bigirin. Divê xeta me bi çi kesê ku mavê me ya mekasibê wek tevê siyasî bidin me. Ana îro ro em em dibînin Îranê Îranê ne tenê Îranê îro bi Sînê pişta piştgirê ew dike Rûsya ji alîkî ne bi şekilkî mubaşir wek tevê piştgirê awa digire. Îran neketiye îro ro wekta wexta em bên em rêya Amerîka û Îsraîl bigirin û me dît bê Amerîka çilo xweş pişta Kurda ji li li Rojava wek tê da alî û ji û tê bîra me ticaribê me bi Amerîka berê jî hene wek Kurd çilo xweş pişta me da alî. Êm ez dibînim divê em destê xwe têxin destê wî ew aliyê ha ê ku bêhtirî mekasibê siyasî bidime bêhtir ku Demanata bidime wek tê mafê Kurdî bêhtir misoker bikî yanî. Lê lê ne mero yanî ne ino mero dej mebadi a jî biqer û dej wek tê bê sewabita tiştê ku esasî biqer na lê xeta rast û beşkî em wek Doktor Berîn ha got em hêkê xwe giş têxin selikê dijî ew jî ne salhê me re yî. Tecaribê me bi war hene û me dîtî çilo Em hatine xapandin. Lê tesîra vê herba ha bi şekilkî gelekî mubaşer li ser me yî wek Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Saeta xweş. Belê gelekî spas. Bi rastî ev gotina hay ku Amerîka li me îxanet kir, pişta me berda, ez dixwazim em rojekî bi taybet li ser wî mijarê Mamosta Elbaqî bernamekî çêkin. Bi rastî Amerîka li pişta me berda ya me tu daxwazekî 12 sal me tu daxwazek ji Amerîka nekir ji bo welatê xwe û ji bo wî jî Wezîrê Derve ya Amerîka ji Mezlûm Ebdî re got meriv wextê şer bike meriv ji bo welatê xwe ji bo tiştekî din şer dike lê yanî wextê şer dike ji bo xwe şer dike. 2018 mamoste mamoste mîz 2018 xweşpişta me girt piştî referandomê. Behsa Rojava behsa Roj. Ême ême min bi giştî ême min qala wê bi giştî kir. Bele gelek spas. Mamoste Elbaqî heman pirs ji bo cenabê te ye. Ez û te em hema bêje çend car me vî mijarê nîqaş kiriye di vî bernameyê de. Lê dîsa jî şerê îro şerê îro bi giştî li Kurdistanê çiqasa tesîra wî heye û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê elbet mêvanê me dibên divê Kurd yekalî bin û ji bo berjewendiyê xwe çi ji destê wan bê bikin û wî biparêzin. Ez bawer dikim Kurd yekalî ne hine bes yek aliyekî tê de ewkê wan diyar nîne wekî din Kurd hemî li gelên ku Îran têk biçe Kurdên Rojhilat azadî bigihîjin azadiya xwe. Eger ew bike ku Îran têk çû Başûrê Kurdistanê dê dê rehet bibe û Iraq jî wek Iraqa niha nemîne, Heşda Şebî wiha nemîne û dîsa Ehmed Şer'a jî û Tirkiye jî dê carekin li xwe vegerin. Ez wî bêjim û cenabê te ka çi dibêje. Spas Kak Mirza bi rastî hemî hevala tiştin baş anîn ziman ez jî karim tiştina bêjim. Bêguman yanî bandora vî şerî li ser Kurdistana Başûr diyar e heta îro ro dirûna diavêjinê û bi behana ku wela konsuliya herî mezin ya Amerîka li Hewlêrê ye. Û hertim jî dibêje wela. Amerîka li Tirkiyê nîne. Încîrlîk ê Amerîka ye, nizam çê Amerîka ye. Bêguman ew bi xwe wek got kekane jî got mesela siyasetek di navbera Bexdê û gembêjên Tehranê de heye ku Kurda zeîf bikin ji bo Kurdê Rojhilat ew li xwe nelivînin û piştevaniya wan neyê kirin. Ev bêguman heye û heta îro tu dibînî yanî ji hemî eger bêjin pêkhatiyên di hundirê Îranê de her wer çavê Îraniya li Kurdayê ku bo ew xwe nelivînin. Ji ber carekê Trump navê Kurda anî ziman û Îsraîl anî ziman gotiye eger em karibin têkem ser xaka Îranê wê di rêya Kurda de bin. Yani ev bêguman heye. Bandor bi gelemperî li ser hemî herêmê heye wek ku tu dibînî mesela cîhanê jî mesela ekonomîk yani gelekî tade li Kurda tê li ji ber nêzî herî nêzîkî vî şerî nin. Bêguman li Rojava jî wê bê kirin. Hebûna Amerîkana li Rojava ew jî wê bandora gelekî mezin bike. Ji ber ku îro re me dît çawa dirûna davî meselem li mentiqa Tenef jê dibêjin ew basek Amerîkana li wir heye. Karê îro re Amerîkan dîsa vegere herêma Rojavayê Kurdistanê ji ber ew Tenef dûrî Rojavayê Kurdistanê. Wexta hat wir karin Heşdî Şe'bî jî ji wir jî dîsa dirûna bavêjin Rojavayê Kurdistan tehdak lê were. Lê doktor tiştekî balkêş got yanî got bi rastî ev siyaseta îro çêdibe ya dewletên zilhêz, dewletên navnetewî ne bi destê me Kurda ye, bi destê wa ye. Ew biryara vê şerî didin, ew biryara tehda mezin wê li kîja herêmê bê û kîja herêmê neyê. Wekî din jî beriya me manîbû ziman yanî sînaryo gelek henin. Eger hat û rejîma Îranê hat herifandin dibêjin rola yanî wê dora Tirkiya jî berê karin Tirkiya jî ji hev bixin û bikin çend welatin bi vî rengî. Eger bi vî rengî bê vê çaxê wê Tirkiya wek bêjin heyfa xwe di serê Rojava hildîn ji ber Rojava basên Amerîkana li wir in û karibe tehda kirin ji ber ew jî bêjin aliyê sist in yanî aliyê ne xurt in. Ji ber vê ew ê karibe tehdakê mezin li Rojava bike. Tê tiştekî gelekî balkêş mamoste Mêrza va her du roja an jî va hersî vê dema dawî Trump hertim dibêje îro re diyalogê dikin bi rejîmek nû li Îranê. Û bi rastî çar nav henin li Îranê heger hat li ser wan ma yanî bi şikşiyan karib bimînin serokê ana yê Sûrî yê bibûrî Îranê. Hesen Ruhanî berê serokê Îranê bû îro ro dibêjî divê em di nav xwe de reformekê çê bikin ji bo ku ev rejîm bimîne bi rengekî nû. Demek ev sîst yani ev ev proses heye kare ew rejîm bimîne rejîma em bêjin ya oldar lê belê bi rengekî reform yani bi rengekî nû û karibe ew pêkhatiyên li Îranê mafê wa bide wa yanî karibin ragihandina federalîzmê bikin di hundirê Îranê de û ev mesele kare Amerîka jî qebûl pê qebûl kirin û Îsraîl jî û ji ber vî hawî jî dibêjin ew Trump îro di gotina xwe digot got got bi her tişt xelas kiriye li Îranê. Yanî kare ev sî ev sînaryo hebe ev sînaryo ku hebe ne wek kek Sedîq got wê afaniya Kurda bê na Yanî bi çi yanî îro Îran bi ser ket û li Îran li bin ket tehda ti carî li Kurda nayê kirin. Û her wekî dî jî ev tehde îro ro li Kurda tê kirin di hundirê Kurdistana Başûr ew planeke di navbera wa û Bexdê. Bexdê ew heyfê hêlîne di vî şerî de heyfê ji Kurda dihêlîne ji ber Kurd yanî naxwazin ew eger em bêjin rejîma ya herî şîe li hundirê Bexdê ew bibe ya her desthilatdarê herî xurt destê Kurda tê de heye got na divê yanî yanî reza Kurda jî bê bê kirin heta ku ew hikûmetê bibe. Ew heyfê dihêlînin. Bi gelemperî wek min got yanî ew siyaseta navdewletî ye em Kurd gerek em zîrek bin wek kek Sedîq jî got eger em bi yek helwest bin Em karibin şevdû fam bikin her çar perçeyê Kurdistanê. Em karibin dijmina ji xwe nexuliqîn, em aştiyê bixwazin. Em bêlayene ne bêguman. Yanî wexta duh jî di semînarekê de min got, yanî wek dema Amerîka hat û balyozxaneya herî mezin li Herêma Kurdistanê çêkir, yanî yanî izin ji Kek Mesûd û li ji Herêma Kurdistanê xwest, na ew biryarê didin. Ew dixwazin li vê herêmê bin ji ber aramiya we li vê herêmê ye. Aramiya we li vê herêmê ji ber vî hawî karin li vir bin. Lê belê ew heyfê wek min got mesela heyfê ye, mesela dirûnê got dibêjin yanî ro Kurdistana Bakur tiştek lê çênabe. Mane Kurd li wir jî hene, karin tiştna li wir jî bikin yanî. Lê belê nakin ew. Yanî sînaryok heye di navbera gembêjin rejîma Îranê û ew şaxên wê em baskên wê heke em bêjin Heşdê Şabî be û li Hizbullah be û li Hûsiyîn be yanî ew heye heye ew dikarin li kuxin û karin ne li kuxin yanî mesela û ew dixwaze ya Îran her tim dixwaze ev şer berfireh bibe ji bo ku ew zexta navdewletî ew dengê navdewletî dengvedana navdewletî xurt bibe da ku vî şerî bisekinên. Ma çima li li dewletên Ereba dixe? Çima li Urdunê dixe? Urdun çi yanî eleqeta wê li Kurda dixe? Ew dixwaze berfireh bike vî şerî da ku reaksiyona xelkê, reaksiyona cîhanê xurt bibe û karibe vî şerî bisekinîne. Belê kek Mîrza. Belê gelek Kek Mîrza min dixwest ez tenê bêjim rastî jî ino wextê ji minê me qels bibê, wextê Îran qels bibê, wextê Tirkî qels bibê em dibêjin ha piştî Sûrî, piştî piştî Îranê dora Tirkiye. Çima bijîn dora Tirkiye? Tirkî yek ji dijmina ye. Demek wextê dijminek ji holê radibê wek Îranê, tu tê dijminê didwa û karê me hêsan dibê. Weke îro roj niha çawa li Sûrî karê Kurda hêsan bûa, wê li vir jî hêsan dibê wextê ew rejîma ha Îranê rabê. Ne ino ez ne bi nerînê de me ino wela wextê kî bikevê kî rabê ti feyda me jê nîne. Na feyda me jê heye wextê dijminê me qels bê feyda me jê heye û wextê dijminê me çû jî te tiştek baş anî kek Mîrza ino niha meselen Îran ma qey Encirlîk ne nêzîktir e weke Encirlîk ne qewîntir e ji tişta ku li Kurdistana Başûr heye. Lê çima li wir naxin? Dostê wan e, hevalê wan e, xizmetê naxwazin xwe bara xera bikin. Lê em Kurd hevalê me tinînin, em bê per û pêj nin jî tên alî me dixin. Lê heger ne dîsa Îsraîl û Amerîka û Ewropa weke berê niha li Rojava piştgêriya Kurdan bikin, heger ne dîsa wiha bikin weke berî niha jî piştgêriya ma niha Kurdistan, Herêma Kurdistan çima çêbû Herêma Kurdistan fedla Amerîka tê de heye di çêkirina wê de. Em van meselê ha ji bîr nekin. Ez ne îro roj pesindariya, ez wek siyaset bêjim, ez ne spasiya Amerîka yan Îsraîlê dikim yan de, lê bes ez wek dost û dijmin dibêjim, em girêdayîne bi awakî pir zor bi van serketina dijminekî yan yan lawazkirina dijminekî yan serketina dostekî lawazkirina dostekî. Spas. Belê. Lê ez dixwazim bêjim ji Tirkiyê ez Diyarbekirê me her şev saet di du sisê şevê Qer ranebe çar, pênc, şeş, heft teyarê şer ji vir radibe diçe û tê. Eja terne ku li ku dixin, çawa dikin, ewî jî dimîne cihê ew kê. Ez wî jî dixwazim bêjim, belê. Kek belkî Enes dixwest gotinekê bêje. Bes min ê ji talî bigota Amerîkaya 2003 ne nefsa wê Amerîkaya îro yî. Siyaseta wê hatî guhartin. Bes min ê vê bigota ji mamoste Sidik re. Amerîka Amerîka ya kek Enes yanî Amerîka xetek wê heye xeta wê didê Îranê ye didê işte hevalê Îsraîl e didê Sînê ye didê Rûsa ye Amerîka Amerîka belkî xeta wê niha bêhtir nêzîktir bê yanî hemberiya Tirkiyê de bixwe ne baweriya wê bi Tirkiyê vê demê zêdetir bûye yanî Amerîka niha baştir bûye ji berê di awakî de lê til Trump mezêne Trump belkî ne ew nûnerê tu dibêjê Yê yê go mîsalî ye yê îdîal e ji xeta Amerîkî re. Spas. Xeta Amerîkî xeta Amerîkî xeta berjewendiyê ye li ku be kengê be li wê ye. Belê. Û îro berjewendiya wê dijî Kurdiya Kurda ye. Îro ro bi pê re ye bi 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 îslamiyîna re ye îro ro bi dijî Sînê ye û çi çi hilfê ku nêzîkî Sînê be ew dijî wê. Îro îslamiyîn û kurd wek te mesalihê wan mutedarib in yanî. Ne wek ne yek in. Û ew bêhtir dema te dibîne yanî dema îslamiyîn a bêhtir dike û xeta îslamiyîn a Pakistan, Siûdiyê û va dewleta dike. Ev qesda min. Belê ev ciyê nîqaşekî dinê ye. Meriv dikare li ser nîqaş dirêj bike. Lê ez bawer dikim wextê ku li Îranê bixe Ez dibêjim berjewendiyê Kurda tê de heye bira lêxe. Dixwazim tenê ez jî gotinekê bêjim bibêjim derketin. Dengê dengê Mîrza xerab hat. Kerem bik doktor. Bibêre spas telefonek ji min hat îca Dixwazim tenê ku tiştê ku hevalan anî ziman ez lê zêde bikim ew ku bêguman ême Kurd pêwîstiya me bi piştgiriyek navnetewî heye. Taybetî em bêjin zilhêzên îro ku li dinyayê û Amerîka serekê wan. Lê problem ew e ku yanî Trump yanî helwestî wî ne diyar e tê guhertin û ji pêşî jî dibêjin em nehatine ku rejîm rejîmê Îranê biguherin û ev yanî dihêle ku Kurd li xwe li xwe yanî heta hefteyan bihejmêrin heta ku biryara xwe bidin. Amerîka hatiye ro ne ku rojava yanî rohilat herêma rojhilat biguhere naxêr eksê Îsraîlê û Amerîka yanî tê bi Kurdan didû distîne di warê leşkerî de ne di warê siyasî de. Li li her çi perça yanî çi perçayekê Kurdistan be û çi seranserî Kurdistan be Kurd gerek xwedî helwestekî zelal bin. Li Rojhilat heta niha ka yanî hinek dibêjin xwedmuxtarî, hinek dibêjin federalî, hinek dibêjin serxwebûn. Li herêmê dîtir jî wiha ne. Ev jî hinek dihêle ku yanî rê li ber piştgiriya a navnetewî bê rawestandin. Kurd divê ewa xwe helwestê xwe bikin ya karibin lêvegerekê xwedî Kurdistanî çêkin û texmîna min yanî cemawer di îro ro li pêşiya li pêşiya partiyên siyasî yên Kurdistanî ne di mesela Rojava de di meselê Başûr de em dibînin cemawer xwe dike yek û li derve û li hundir û yek yek helwest in. Lê mixabin em bêjin serkirdayetiya a siyasî ne her dem li gor li gor helwestê îcadê ne. Îca erê divê hevalbendê me hebin û di vir de Îsraîl yanî bêguman li gor realîtêta ku em tê de ne û dîrokî jî wilo Karê ji xwe re hevalbendekî çêkire li Kurdistanê di berjewendiyê wan de ye ku Kurdistanek çêbibe û lê gelek astengî hene ew jî yanî naxwazin têkeliyên xwe bi dagirkerên Kurdistanê re xerab bikin ser ji bo xatirê Pirsa Kurd pirsek ku gelekî aloz e, giran e, nikare tena xwe hilde, di ew jî bi hacetî Emerîkayê ku karibe vê vî barî bi zelalî yan jî diristî bide ser milê xwe. Wek lê dîsa jî ev yanî ji me tê xwestin ku em karibin baweriyekê navnetewî bi xwe pêda bikin, berî her tiştî em xwe biçepsînin di warê navnetewî de em yek milet in. Hînakê di warê navnetewî de di gor rejîm û sîstêma a navdewletî de em yanî miletek ne îtîraf bi me nayê kirin. Tu nûnerê me di tu dezgehên ê navnetewî de tune mixabin. Ka ev jî karekî hem li hundir û hem jî li derve wek diaspora li ser şanê me yê divê xebat di vî warî de bê kirin. Spas. Belê gelekî spas. Em wextê me zû diçe hêj gelek xalê me hene eger me ev mijar kare hê gelek meriv ser biaxife. Eger tiştekî din tune be em biçin mijara xwe yê sisêya. Mijara me yê sisêya civîna şanda kurdî li gel Ehmed Şer'e di roja Newrozê de. Pêşî ez dixwazim bizanim ya jî bînerê me bizanbin ka ev şand kî bûn, ji bo çi çûn û taybet çima roja Newrozê. Eger eger birêz Şernexî bikaribe bersiva me bide dê gelek baş. Belê. Ew çûna ha Kek Mîrza. Çûnek bi rastî giring bû û berî niha jî di ya 26 Nîsanê de gerek wefdek taybet çêbûba hatiba dîtin. Lê ew wefdê taybet çênebû, ew em bêjin karê taybet çênebû herin şerh bibînin û nexwastin jî bendî hevdû man û ê kesê ku bêhtir xwediyê lazim e çûnê ba gerek ew xwediyên dîtin karê eskerî çêdibin li Şamê çûn û hatin çêdibûn hevalên encûmenê neçûn wara nebirin têkil nekirin. Evê ha dîtin piştî ku meselen ew Ehmed Ehmed Hilalî evê mendûbê mendûbê dewletê hate Cezîrê ew tişta ha piştek pêk aniye nê rêxistine pêk anî wana bidê hev û di nav de jî wî got ku xwezî karîban pêşmergê roj jî hatiban derbas bûban. Li guh bidiyê de wextê îdara zatî behsa pêşmergê roj nekê û yek weke Ehmed Hilalî behsa pêşmergê roj bikê ev dêmek tiştekî rastî pir çewt e yanî gerek ew behs bikin yanî. Wextê pêşmergê roj û hevalên encûmenê nekin hevalê xwe çûnê de wana bi rastî jî hikûmetê jî fikirîn û bikaribin Kurda ez nabêjim niyeta we hemû şerîk bû lê daxwaza wa û di roja Nîrozê de herin di û ji bo agirdariyê dê hinek di wî wefdê ku wefdê muşterek wefdê tibayî ê ku lazim e çûban hinek ji wan dîsa tê de hebûn û hinek dîtir jî serbixwe jî çûn Ew wefdek mezin çêkirin çûne Şamê ji bo Şam bêjê nû va em em Nîrozê weke gotî îhtîfalê bi Nîrozê dikin û behsa Nîrozê dikin û heger we gotina şera dîtibê bi erebî jî şera baş behsa Kurda kir, behsa Nîrozê kir, baş heqê Kurda kir, behsa Mersûmê 13 kir. Ev tiştê ha gotin û got ev cara pêşiya hûn Kurd tên em qesra Cumhurî de hevdu dibînin. Ev umûmen wek global Ev tiştek baş bû, lê xwezî bêhtir bi rêk û pêk ba û bêhtir jî bi hev re çûban yanî. Lê ev weke gotî çawa peymanê diho Erbîl yek û Erbîl dido berî niha va hevalên me yên Qesedê nekirin. Niha jî ne niyeta wa vê meselê bikin bi hev re û baweriyekî bi hev çêkin. Yanî meselek nebaweriyê bi rastî hê heye wê ew nebawerî ranebûwe. Tevlû got Serok Berzanî karî dexte kir li hevalên encûmenê têkiliyê bikin û eleqeta bikin û wextê wedî jî wextê Mezlûm Ebdêl Alî rastê bû û Ismaîl Mihemed Ismaîl Alî çepê danîn û hevdu xwest bibin wek hev nekirin. Ev tiştên heyî sembolîk yê dixwest yanî herêma me Kurdistan xwest bike ev tiştê ha nebûn. Lê her û her çima ev hevalên he nikarin bi tena xwe nikarin wê wextê ew dibêjin yekîtî dibêjin yekîtî bi me re Wextê bîn hevaltî qasda we hevaltiyê bi me re. Vê meselê de bi rastî jî ez dikarim bêjim hîn nenecihîne vê yekîtiyekî navxweyî de bikin. Me dît gelek mesela Asya Tengê ser beyreqê çêbû û beyreqa li hatî danîn li Efrînê li ser li Qamişlo çêbû hemberî wê mesela sûret rakirin û ser ala rengîn. Ev tiştê ha hemû çêbû nebawerî çêkirin. Lê tevlî wilo de ez dibêjim encûmenê bêhtir xwe girt û bêhtir êrîş nekirin û xwe girtin. Û karîn jî hineka ji wê meclis wê civata ku berî niha bi nav kiribûn ji wana xwe re bibin û herin. Rast e ew civata ha mesela hineka gazin kir û çima hiqûqê kurdan hemû nehat gotin û çima meselen şirovek yanî ev ne civata hiwarê bû civata tenê ku Ehmed Şerh bêje ez dikarim hûn kurd wek beşek esasî ne ji miletê Sûrî Heqê we heq e, Nîroza yê heq e, em ê etlê bikine Nîrozê, mersûmê sêzdeha tiştê wê hebin, zimanê kurdî hebin, heqê kurda çareser bibê, ev neheqiyê çêbûyîn em ser wa rakin. Ev tiştê hemû anî ziman. Gumana me ev tiştek baş bû û ev tiştaha divî bû cih bigire û divê pê de herê, divê ev tiştaha ya bûyî pê de herê. Ne ku îro roj ev tiştê niha meselen li Çelebiyê çêdibin, li Kobanê çêdibin, li Derê çêdibin, Ew bibin bibê cihê yanî avakirina dijmîtiyekî îro di vê rojê de. Ez çi dibêjim? Kurtayî ez dibêjim divê tu têkiliyê bikê û tu eleqetê bikê lê tu heqê xwe jî ji bîr nekê. Heqê xwe yî netewî tu ji bîr nekê, heqê xwe yî ziman ji bîr nekê, heqê kurdewariyê ji bîr nekê, heqê te yî tarîxî divê welatê te ji bîr nekê. Lê eynî wext de divê têkilî û eleqe çêbê û divê qewetek Kurdistanî jî ew qeweta me ya qeweta eskerî ya ku heta niha mixabin Qesedê nexwestiye va wê tevlî hevdû jî bibin 10,000 9000 pêşmergê rojin werin ew ê niha wê karîban rengê kurdayetiyê di va têkiliya de jî bên guhertin yanî ez ber vê dibêjim umûmen ew civat baş bû. Berhemê wê hebûn, divê em bişopînin, divê em pê de herin. Ne ino em bêjin wela ev çêbû mala wî ava û spas. Na, divê em her tiştekî me feyde kir, em pişt xwe bixin, em gavek dî biavêjin pêş de ji bona û ew gav çiqas em bikaribin hevalê xwe jî bikişînin wê gavê wê wiha baş bê û ev weke gotî behsa kongrekê jî dikin vê mesela de. Baweriya min de niha ev wextê we yanî yanî cewê wê kongrekî bikin jî ew cew tinîne divê amade bibe, divê wext bibe, divê atmosferek çêbe heya bikaribin kongrek pêşdetir ji 26 Nîsanê bê pêkanîn. Spas. Belê gelek spas. Ez ê bêm ba birêz Enes. Ez ê jê bipirsim yek armanca vî ew kî çi bû ku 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 û taybet çima bi roja Newrozê? Yanî ev şand armanca wî çi bû? Dê çi ji bo çi çû ba Ehmed Şer'a roja Newrozê çû wî ziyaret kir û hedef çi bû? Dikarî behs bikî. Bi rastî yanî rêveberiya demkî li Sûrî yanî wek tê bê waqeyê kurdî siyasî kurdî li Sûrî nas dike û nas dike û kurd ne giş qesedê ne yan meclisek heye hin kesê heye û PYNK jî heye û ew zanî ku wek tê bê ew komîta çêbû û zanî ku rê nad beşik heye rê nad aliyê de ku ku bi hurriyet wek tê bê û bi azadî têkiliyê xwe siyasî bike. Ji ber wilo dixwest di roja Newrozê de destpêkê de ew dixwaze Kurda bikesibîne ji aliyê xwe û ew dizane qenc wezna Kurda yê siyasî jî û yê eskerî jî di Sûrî de. A di dua dixwest vek qeys xelka li dor xwe bicivîne ji bo bêje binerin ez bi Kurda gişare me, ez ne vî beşê re me û ez ne vî beşê re me. Ez dixwazim wek Kurd ez dama we dikim, wek Kurd ez dixwazim hûn cî ku hebe di Sûriya pêşerojê de. Me dît çilo bi Kurdê me kesê goçûn ku heta bi çekê kurmancî jî xwe kiribûn û bi silav û gotinên xwe jî bi kurdî jî digotin. Ez dibînim tiştekî baş e bi rastî ev wek te bê înfîtaha gelkî baş e yanî berî niha çênebûyî ku li Sûrî wek vê wek vê şandeyê her di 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 qesra di qesrê dirûnê di qesra gel dirûnê û û biştexilin û û û civînek bi taybet ji bo Kurdan re bê xaseten xaseten piştî wek qeys êrîşa wek tê bê a mîdya a ku li ser Kurda çêbûbû ev ev civîna ha hişt piçikî ew ihtîqana ha piçikî sivik bibiş. Ji ber wilo ez bînim tiştekî gelekî baş bû yanî tiştê ku çêbû di roja Nîrozê de sîmbolik bû wek mamosta Sidîq got nû Kurd wê wê wek tê wê wê rolik wa hebe di Sûriya pêşerojê de ji aliyê siyasî ji aliyê civakî û ji aliyê wek tê wê navdewletî jî. Belê belê lê eynî roj hem li Efrînê hem li Helebê û derên din êrîş li ser Kurda hat kirin, ser Kurdê ku ala Kurdistanê bilind kiribûn, ê ku Newrozê pîroz kiribûn û ji bo wan jî tu ewkekî encamekî derket derneket, kî bûn, çi bûn, çima ew jî di roja Newrozê de bû û şer'a jî bi Kurda re rûniştibû ew roj. Belê. Birêz belê. Em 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 giş zanin sera nikare kontrol Sûrî gişî kontrol nake. Yani em zanin gelek hêzin hene girêdayî Tirkî jî naxwazin ku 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 Kurd rolek taybet bistînin di Sûrî de. Vê vê jî em vê jî têxin di Belê gelek spas ez biçim ba mele Birêz Dixtor cenabê te çi dibêje ji bo çûna vî şandê û hedefa wan, armanca wan, gihîştin armanca xwe, negihîştin? Ya ez dibêjim yanî berevajî van her du hevalan ez dibêjim yanî şer'a yanî zîrek e, ji Kurda zîrektir e. û zane kaxizê xwe bi kar bîne. Ev armanca wî yek jê berî hatina Almanya û Ewropa û ya jî bi Îngiltera xwest ku namakê bişîne ku ev yanî. Bi Kurdan re ye yan jî Kurd wê qebûl dikin. Ev kaxeza Kurda li ne yekber em bêjin pozî wî li Ewropa. Bi taybet wextê ku Kurdan berî niha ka berî du meha protesto kiribûn hatina wî de. Di do ji bo ku hêza Kurdî ji hev bixin. Yanî em dizanin şeşê Nîsanê, 26 Nîsanê şandeke Kurdî hatibû damezrandin û li bende bû û dişandin nam û li deriyê Şamê dixistin û li derve û li hundirû dixwestin ku wan bibînin, şere guhê xwe neda wan û hetanî yanî ewî xwest ku bi Kurd na rûnê ev ne şandek bû, ne şandek Kurdî bû yanî wî ji xwe re şandek neqand filan û filan bera bê ji aliyê ENKS'ê ve, ji aliyê kesê serbixwe ve û heta hinek ji aliyê PYD jî. Yanî xwest ku yekitiya Kurda têk bibe û ji ev ji salek wîna kar dikir û li gor xwe dikir û ev pêk anî heta derecakê. Kurd na çêke li hemberî xwe ew ê ku ew dixwaze ne ê ku Kurd wan hilbijêre. Rast e yanî şaştiya Kurda hebû ku ew peymana 26 Nîsanê nexistin praktîkê. Tu yanî em bêjin aliyetek ji bo em bêjin ji aliyê praktîkî ve kar û barên praktîkî tu programek wan tune bû. Hema li wir û ji xwe ew yanî di 26 Nîsanê konferansê ku çêbû bêtir di biryara a mekteba Serok Mesûd her du alî hatin ber hevdû û yanî di nav sê saeta di navê kirin konferansek û nizanim tu ne nîqaş hat kirin û ne berê amade kiribûn û wilo jî elan kirin û ev cî negirt mixabin yanî tu aliyetek berdewamkirina wê na di praktîkê de di jiyanê de çênebû. Ev daxwazê şer e yanî wî ji xwe kesin anîn û dixwaze wilo berdewam bike û şera camêr ne li hundir û ne berî hatina Ewropa û ne piştî wê na her musir li ser yanî tu carî îtîrafê bi hebûna Kurda wek milet di Sûrî de qebûl nake. Her dibêje pêkhatî û civata Kurd û nizanim çi hemwelatî lê gotina şabê Kurd yanî gelê Kurd wêna qebûl qebûl nake bi carekê re. Statuyekê qanûnî destûrî wek em bêjin ev evtonomî yan jî federalî yan jî xweseriyek bi awayekî ji awa hîç qebûl nake di Sûrî. Dibe hemû hemwelatî ne Ereb û Durzî û Elewî û Kurd û Xrîstiyan û Misilman hemû hemwelatî ne wek hev in. Yani tu statuyek taybet nade wan. Zimanê Kurdî ev birader behsa Mersûmê Sêzda dikin, zimanê Kurdî derseke bijartî ye. Wek li Tirkiyê ino wela herin ê ku dixwaze saetekê ji xwe re veke bila veke. Ne yanî û her wiha jî di bin gefa û tehdîdê de hûn nekin tera ez ê êrîşî we bikim. Û ew êrîşa ku hebû heta niha ka sekinî jî ew jî bi destwerdana ê wek Macron û ê dîtir yanî eşaîrê erebî gefa dixwin. Îca ez hinek ê me ez ne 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 geşbînim bi vê rejîmê û vekirina wan bi ser Kurdan. Belê gelek spas gelek spas mamoste. Mamoste Elbaqî cenabê te çi dibêje? Yanî Ehmed Şer'e gazî van kir va mamoste wisa dibêjin û hedef çi bû? Bi rastî ew gazî kir ya herdu bi hev re herdu alî bi hev re xeberdan çûn û armanca çûn çi bû ji wê çi bi dest xistin. Herdu alî jî hem hem Ehmed Şer'a hem jî aliyê Kurdî. Dengê te nayê. Dengê xwe girtibû biborî. Bêguman hemî hevala ji tiştên baş anîn ziman. Lê belê yanî ew gerek mirov li prosesê binere rengekî ka çi pozatîfê wê hene û çi nîgetîfê wê hene. Rastî pozatîfê wê hebûn. Got cara yekem serokekî Sûriyê ge bê katî be an jî her demî be di cejna Newrozê de pîrozbahiya Kurda li qesra seroktiyê dike. Tiştekî gelekî baş e û her wekî dijî Kurd wek gazî wan kiribû. Wek çawa? Min got ji bo ku wana pîroz ke gazî wan kiribû ku cejna Newrozê pîroz ke gazî kiribû. An ji Newrozê bû bo pîroz bike û karibe bi tiştekî dîrokî ji bo wî jî û ji bo Kurda jî. Û her wekî dijî wek heval Enes got yanî Kurd çûn bi cil û bergê xwe, cil û bergên Kurdî. Yanî ev mesele nedihat qebûlkirin ebedin di dema Be'z de û Hafiz el Esed û bavê Hafiz Esed û kurê Hafiz Esed. Yanî ev tiştekî gelekî nû ye. Bi rastî jî yanî hege yek lê binere erê tiştên folklorîn in lê belê dibe bingehek ji tiştekî mistir. Her wekî dijî ragihandina Sûrî. Bibînin bira te mamoste ji bîr neke Komara Komara Tirkiyê ku hat damezrandin sala 1920 de aliyê Atatürk Mistefa Kemalê Tirkiye mebûsên Kurda bi cil û bergê Kurdî anîbû wê piştê wî jî wana daliqand. Xeyrî. Belê. Piştê wî jî wana daliqand belê. Hasan Xeyrî. Na na zanê yanî dem hatiye guhertin wekî dî jî em Kurd yanî gerek em carna tişna wilo pozitîf binerin û ser ava bikin. Her wekî dî jî ragihandina Sûrî gelekî behsa Newrozê kir û ser sekinî û gelek xelek jî ser çêkirin. Yanî ev cara yekî mîn mîn belkî di dîroka Kurdê Rojava de ev tiştekî wiha çêdibe. Mesela negatîfê digot çêbûn yanî. Yanî ew ew kesên ku hazir bûn. Wa doz kiribû li hin kesa. Digel ku parêzerê Hisîça jî hazir bû ji aliyê em bêjin Rêveberiya Xweser, her wekî dî jî Encûmena Niştimanî Kurdî hazir bû û gelek însanê serbixwe hazir bûn ne bi dilê me Kurda yê yanî em wek Kurd li tevgera siyasî Kurdî dinerin ew kesên serbixwe yê akademî yê ku karibin hazir bibin û bi rastî temsîla miletê Kurd bikin ne li wir bûn. Lê belê şerh dixwaze vê jî bêje wek hinek hevala got ino ez karim gelek terefên Kurdî qebûl bikim di vê meseleyê de lê belê wê bi kêfa min be. Yanî tiştê gelekî balkêş kek Mîrza yanî îro hikûmeta Sûriyek em bêjin ya katî ya şerh ew bi nerînekê taybet li kêşa Kurdî dinerin. Lê belê em Kurd Çawa em li kêşa xwe dinerin, em çawa karin berevaniyê li ber kêşa xwe bikin da ku em heqê xwe, mafê xwe yê çarenûsî em pêk werînin. Gerek em ser vê kar bikin. Ew wê tiştekî nedite, ew ne ew ne hazir ku bidite. Ya di dûa mesela yanî atmosfera di navbera min gelê Sûrî yê Ereb yê şofînî. Ew nikare yekser bêje kerem bik ji te otonomî an jî ji te hermî tiştê ku tu dixwaze. Ew nikare vê bêje. Lê belê tu wek Kurd divê tu dozê bike. Ya duwa mesela helwesta yek yek deng an yek şand an yek helwest. Ev gelekî giring e mixabin mixabin mixabin. Yanî em bêjin heta ana jî heta îro ro HSD û Rêveberiya Xweser bi alîkî ve bi rengekî hizir dike û Encûmena Niştimanî Kurdî bi rengekî dî hizir dike. Yanî dema ku her du teref, her du hêz yek deng bin, bêguman wê nerîna şer û nerîna şare'a erebî ya Sûrî wê bê guhertin, dibe na ev hêzekî herî xurt e, em ê karibin mafê wa yê bi destûrî, bi rengekî spehî bidin wa. Lê belê em ne hazir in, em mişkile yanî em hertim gunehê xwe dixin histê xelkê de. Baş e, xelk di kolana kurdî dibêje wela şer'a ev civîn çêkirî ji bo dabeşkirina civaka kurdî bike, ji bo kurda dûrî hev bike. Okey, wexta tu tu vê nerî dinerî, tu li ser xwe kar bik, bib yek deng, bib yek helwest û nehêl ku yekî wek şer'a an jî wek vê hikûmeta katî karibe bafê te yanî biçûk bike an jî bêhêz bike. Yanî gelek tişt dihatin gotin di vê dema ha de yanî bi rastî ser vê mesela ser mesela vê çûnê lê belê bi gumana min yek kar li ser ave bike û yek kar li ser kar bike ji bo karibe pêşerojê mafên gelektir bi dest bixîne. Tiştekî balkêş hevalekî anî ziman barim doktor bû. Wî li Ewropa tiştekî balkêş got got em naxwazin. Dewletekî biçûk di hundirê dewleta Sûrî çêbibe. Ew nerîna wî li ser Kurda bû. Yanî wexta vê dibêje ew dibêje Ewropiya jî dibê ez vê qebûl nakim. Lê belê gerek Kurd çi li hundirê welat çi ji dervê welat li ser vî kar bikin. No ev herêmê me yê Kurdistana Rojava dikaribe pêşerojê bibe dewletek eger em bê federal be wek Kurdistana Başûr û em karibin xwedî lê derkevin, em biparêzin û em karibin kar bikin ji bo wê. Yanî heta era mamoste Mêrza yanî ew serbenda 13 an jî mersûmê 13 yanî gelek xal ser henin hertim jî ez dibêjim gelkî pozitîf in yek kar ser kar bike. Heta îro saziyek me tune ji bo zimanê Kurdî Yanî baş e heta ew du saetê got dide an jî gumana min di ser ragihandina erebî got hat wî gotin di vê dema dawî de gotî na wê bibi zimanekî fermî li hundirê Sûriya. Baş wexta ew heta niha cê wê pertûkên wê çê kirine anane. Wexta ev pertûk çê dibin wexta ev yanî helwest heye ka me Kurda li ser vê çi xebat kiriye. Çendî akademiyê me hene ku ser vê mesela ziman û dibistanê rawestin. Em karibin kengê karibin enstîtutekê xwe ave bikin. Zangoyekê xwe, zanîngehekê xwe li Qamişlo ave bikin an li Kobanê an li Efrînê em xwedî lê derkevin em karibin wa kewadirên an jî mamosteyên profesor jê re amade bikin ku karibe vê meselê bibe serî. Me nekiriye. Hetim bela gaznê me ne ji xelkê bi, gaznê me ji me bi û ev ev çûn baş min ev tiştekî heye balkêş mamoste Mîrza û hevalên ezîz û temaşevanên hêja. Yanî îro ro hikûmeta şer hikûmetek lawaz e. Gerek em wek Kurd gelkî ji vê lawaziyê sûde bigirin, qezencê bigirin. Da ku em karibin heger îro me tişt bi dest xist bi xelas dibi dokument Divê dokument destê me de û ev kî ji hikûmetek piştî wê hat heta ku şofînî be em qebûl nakin. Ev tişt me bi dest xistiye û xelas misewger bûye û me ser kar kiriye. Yanî gerek em ser vê bişxulin. Lê be mixabin heta ev hikûmeta lawaz gelek kurdê me ne gelek yanî beşek ji kurdê me divê na ev çi hikûmet o em qebûl nakin û yekî teror e û niza çawa. Îro re dewletên zilhêz dibêjin okey ev ya baş e wê bibe demokrat yanî yanî tiştekî balkêş bû. Yanî çûna şera îro ro li Ewropa ne wek çûna wî yê berê bû. Yanî gelkî hatiye guhertin. Zilamekî pragmatîkî yanî xwe diguhere. Xwe diguhere li gor kêfa siyaseta navdewletî. Demek wê bimînî jî. Heta jê pirsîn ew rojnamevaniya Brîtanî jê pirsîn gotin yanî dikare bimîne piştî parsetê hilbijartina çêke guherê. Vayê Kek Mehmûd tiştekî dibêje, Balyozxaneya Nerwîc îro ro li Şamê vebû. Demek hêdî hêdî wê karibe bimîne ev mirov, wê karibe demek dirêj jî bibe serokê Sûrî. Gerek em Kurd ji vê ji vê dema ku ana ku tê dilawaz em gelekî sûde bigirin û bi ser kar bikin. Belê Kek Merve. Gelekî spas. Em derbazê wextê me hindik ma hê sê xalên me yê dinê jî hene. Em hema yekser derbazê wê bibin. Ez ê bipirsim xala me hay dawî ew kî lêvegera kurdî çi jê hat? Ya jî em dikarin anha li Rojavayê Kurdistanê behsa lêvegerekî kurdî bikin. Yanî ew ew çirîsk, ew ronahî, ew ew keye ya jî tune ye. Hema bila birêz Sediq Şirnexî ji me re bêje. Belê kerê. Ti me têxe çîka sirîca de kek. Na wala. Rê zanê baweriya min de xwezî heva û em dixwazin hebê lê lêvegerek kurdî heya niha çênebûye çênabê. Ez ê çawa ji te re bêjim rê lêvegerek kurdî divê ser esasek netewî bê, ser esasek fikrî bê, ser esasek siyasî bê. Ev her sê esas îro nav van van yan pêkhatiyên me de nînin îro di Rojava de. Yanî ev 26 Nîsanê ev çêbû ji bo lêvegerek çêbê. Lê ji hingê heta niha weke doktor anî sê saeta civate kirin û rojkî levdû nerûniştin kam lêvegerekî çêkin, ka em jê re rêxistinekî çêkin, ka em jê re em pîlanekî deynin jê re nehat kirin. Çima? Nehat kirin lê nû yek jî jê ne bawer e heta niha îro Ronahî de televîzyona Ronahî ya wan e dibêje pêkhatiyên Rohilat û Rohilat û Bakurê Sûrî nabêje Kurd nabêje Kurd heta niha yek jî jê gotina Kurd û Kurdistan xweşik pêk nayînê heta niha terefek jî nabêje weke gotiye em mafê kurdewarî û qewmî û netewî pêk bînin. Û yek nabêje ino em ê ez te dibêjim em ê we bikine şirîk. Di hêzên ewlehî de û nabe jî em ê hêzên yanî pêşmergê roj bînin û terefek jî dibêje em em weke gotî netewî difikirin û ala Kurdistan nisbetî me ev e û em heqê qewmî dixwazin û heqê netewî dixwazin û em weke gotî em hege ji me were federasyonekê em bixwazin lê îro em tiştekî naxwazin em dixwazin em û ereb wek me wek kurd îro teamulê me re bikin wek wek em bêjin em kurdê li ser erda xwe ya tarîxî em bijîn yanî yek wiha dike em bêjin te nas kir her wiha dostên me jî ne wiha ne yanî meselen îro roj Wê îro roj hevalên wê dibêjin meselen paradîgma Abdullah Ocalan vê darî wê bêjê ino divê hûn têkiliyê bi miletên mantiqê re weke Îran wek Tirkî bikin baweriyê baweriyê bi Îsraîl û Amerîka neynin. Ev tişta ha fikriyê û siyasiyên hevdû nagrê. Em nikarin ev her sê her du pêkhatiyên hay îro mewcûd in. Kesên li xîlafê nava de çêdikirin çêdikin bêhtir ji kesê tevhatiyê levhatinê nava de çêdikin. Yanî ew dikarin destê wana em bêjin destê wa yanî em bê eger ez te bêjim Meclisa Wetanî Encûmen destê wa vekiriye ak wan bêjin ka werin em here Şamê bi hev re. Destê wa vekiriye bêjin ka were em ê karekî bi hev re bikin. Destê we vekiriye herin civatê ji xwe re bikin. Destê we vekiriye hema ji we re nûnerekî di vê îtîfaqê de yekî meselen qaymaqamekî, muhafizekî, tiştekî, eskerekî, tiştekî ji nav wana deynin bêjin xeyo ev ê ha navê vî bidin. Lê wextê wextê îqtîdarek em wextê rêveberiyek werê her tişt kesê hevalê xwe deynê û rêveberiyek ne wa pişt wanê dî hemû piştguh bikê û rêveberiyek neyê nebêje ka were em bazarê xwe bi hev re bikin û neyê bi wan re nebêjin gelê cay min e ka em bi hev re em çi bixwazin ji vê dewleta ha wê çawa bikaribin tevkarîkî rojekî em hemû jî dibêjin divê karê me bi hev re bê û em bi hev re bişixulin ka lê ev bi rastî ez dibêjim li ser erdê tiştek wiha nîne li ser erdê em dixwazin hebê lê ser erdê tiştek wiha nîne û em bi hêvî ne jî ev tesîra siyasî û fikrî û îdeolojî û berjewendiyê ezîtiyê nav me de herin bikaribin bikin. Îro roj ê xwediyê dikarê bêjî xelkê bike şirîkê xwe ew in dîsa. Rêveberiya xweser e ew dikarin ya ya dost ew dikarin. Ew dikarin xelkê bînin bazarê bêjin em bi hev re şirîk in. Ew dikarin bêjin xeyo nûnerê we li filan derê ji bedêla filan kesê me bila filan kes bê yanî nav kurda de hene nava de hene hineka pêşkêş bikin. Lê ezîtiya haya mewcûd û îro li her derî vê hêliştiye nebawerî çêbê mixabin. Em vê divê vê bêjin em vê gunehiya ha em vê zehmetiyê ha bêjin heta em sibe çareser dikin. Ez ne îro vê dibêjim ji bona ez bêjim wela hêvî nîne û em bêjin ez reşbîn im. Na em vê divê bêjin ji bo em sibe çareser bikin. Heger çareserek bûnek hebê divê Kurd levdû rûnin. Yanî Serok Mesûd ev mesele gelek hêza xwe dayê de. Xwest wana vê meseleyê vê asê tengê rake. Lê îro roj em bêjin şaxê wayî têkiliyê ji alîkî de li Heşd Şebî re derdikevin, alîkî de li Îranê derdikevin, alîkî de weke te dît Kurdistana Rojhilat tiştin çêbûn yanî yanî îro têkiliyên wa eleqetê wa yên duwelî û eleqetê wa siyasî û eleqetê wa yên dîn ne wek in, ne wek hev in. Xeyrî wê jî baweriya wan netewa Kurdistan û netewa Kurdî jî ne yek in. Ji ber vê yekê ez dixwazim zehmetiyê heyî pêşiya me ez bêjim. Ne ez xelkê bêhêvî bikim. Em çawa vê serûber bikin? Ne yanî xweş ez bêjim wela yekîtî û yekîtî weke kurdekî belengaz û feqîr ama em yekîtiyê bikin û yekîtî baş e. Em jî zanin bikin. Lê yekîtî bi kê re? Çawa em bikin? Yanî yekîtî divê divê ji her du beş pişkî ji xwe deynin, her du beş dikaribin nêzîkayîkî li hev de bikin. Yanî ez beynim zehmetiyeke mezin pêşiya me heye lê ne em mustehîl e ne no tiştek tinîne lê em bikaribin ema ya sereke em bikaribin tesîra PKK ji rojhilat rakin em bikaribin hev kesên me yên mewcûd Kurdên me yên li Sûrî ev serê xwe yê serê xwe yê taybet bişuxilin bifikirin em ê hemû jî bikaribin li hevdû tesîrê bikin. Lê ez wekim ez bêjim ez ez tecrûba dem li ser xwe tecrûbe bikim yan ez pajak li ser xwe çêkim yan ez yan yan ya ez li Iraqê çêkim nabê yanî nabê yanî ev ev dibê ev evê ha pêşî binegih binegiha bi xîlafê çareser bibê. Baş e. Gelek spas mamoste. Ez diçim ba birêz Doktor. Sadedîn Mele ka ew çi dibêje ji bo vî mijarî? Ev ez ew betarya wê telîfonê vala bû bibihêrin ez hinekî derketibûm. Lê yanî em dizanin ew encamê konferansa Nîsanê ma li cihê xwe ji ber ji ber çi? Ji ber ku ew nakokiyê di navêna ENKS û partiyên PNK yan jî PYD de ev berçav e û balansa hêzan li Sûrî hat guhertin yanî rejîm hat û xurtir bû û alîkar yanî em bêjin ew hat desthilatê û destê xwe danî li ser hemû îmkanên ê dewletê. Wekî dîtir tu piştgiriyek navdewletî ji wê konferansa a ew ê re jî bi rastî çênebû û em bêjin faktorên ê herêmî taybetî Tirkiye û Îran û wan jî Amerîka ev jî hemû bûn sedemên ku ev projeya a Nîsanê pêş ve neçû. Ji bo ku yanî ew jî kî jê fêde wilo mal cihê xwe ji ber bêguman hem ev îdara zatî bû yan jî em bêjin PYD hem ENKS bû jê fêdê kirin û hem jî ev rejîmê şerê bû û hem jî Tirkiye û Îran û Amerîka û her wiha dîsa nexwestin ku evaya ev proje pêş ve here. Yanî çima ji ber eger hat û şert û merc hatin guhertin DAIŞ vegere eger em bêjin lihevhatinek di navbeyna Amerîka û Rûsya çêbibe ji bo li ser çareseriyek siyasî li hundirê Sûrî, eger hat û helwestê Tirkiya bê guhertin, eger em bêjin rejîmê Şamê zeîf bibe, eger eger Kurd bi rastî bi zelalî û dilsozî xwe bikin yek, Hingî mimkun e şert û merc bên guhertin û ev em bêjin encamê ê konferansa Nîsanê pêş bihere û bi ser keve û ev takere çareseriyê ji pirsa Kurd di Sûrî de yana wê ev ê hemwelatî bin û em ê vegerin îdara mehelî yanî a xwecihî Wek ku rejîma Bişar Esed ew dikir û niha ka rejîma Şer'e jî ji vêna bêtir xwe nade ber tu tiştî û ji ber Kurd ne li ser hev in. Her yek tavêjî ê dîtir û astengiya çêdikin. Ez dibêjim yanî guhertinek divê çêbibe di serkirdayetiya van partiyên me yî ku hene. Nifşê nû bê ew ki bibe ji van nexweşiyên ê şexsî û nakokiyên îdeolojî û tiştên beradayî şexsî dev jê bigerin û tenê mesela netewî ji xwe re bikin rêbaz û li ser berjewendiyên xwe ê netewî biparêzin. Heta em di vê mentalîteyê de debin helbet yek a me nabe yek û dijminê we ji xwe re bi me bibîzin wek niha ka her tişt li ber çav yanî. Îca ev e divê lêvegerek nuh çêbibe, dilê xwe ji hev dûr vekin û ew tiştê yanî her yek her yek em bêjin dilê xwe ji êdî tir re vekin û bi a cemawer bikin, bi a cada kurd yanî miletê kurd îro çi dixwaze? Wek wê na bikin û tişt her tişt wê çareser bibe. Mixabin guh yanî her yekê xwe kirine partî were mektebek ji xwe re kirine ji bo wek bi erebî dibêjin bab û reziq yanî ji xwe re pê dijî. Ev guhertin lazim e û ji bo yanî berjewendiyên ê netewî divê tenazul yanî amade bin her qurbaniyê bidin. Yana wala wala ez netewî difikirim û berjewendiyê navê çi rêbaz. Projeyê min ê netewî hene û nizanim çi lê divê ku her yek bê ew bên cemî û di bin serokatiya min de be. Ê wilo çênabe. Îcar ji vir de hem ENKS û hem jî PYD'yê bê navê çi divê ji hevdû re daxin û di nîvê rê de li hevdû bikin ser tiştekî ku kompromîs yan. Baş baş e doktor gelek spas mala te ava ez bêm ba birêz Enes Ezet ka ew çi dibêje bi rastî ronayiyekî heye ku li wê lêvegerekî çêbibe yan na ka em çi bikin. Xwedê bêhtirî bêhtirî xala her du mêvana wek tê wê tekez kirin lê ez dixwazim bêjim demek dîrokî ye bi rastî. Divê wek bavê Manî jî got îro ro ev rejîma ha divê em çi qês mekasib ji me bê çi qês mekasib hebe divê em pêk bînin jî. Ji ber ku ji mer dimîne. Îro ro ku em wek tê bê berjewendiyê ê ê ê ê mihawira wek tê bê jî yan ê hizbî em tên bînin pêşa xwe em bêna çêna em hev rûnanin û em got çima ez îro ro eskeriyên wek tê bê ji aliyê xwe ez xurt im ez destê xwe naxim destê aliyê di de yan aliyê di bê na îro ro ê me ez Siyaseta min xurttir e û ez bêhtir meqbûl im. Ez destê xwe naxim destê wa de. Em nikarin îro ro wek Kurd bi giştî em bigihên ti mafî. Ji ber wilo divê her du alî bi kurdayetiyê bifikirin. Ne bi hizbiyetiyê û ne bi mihawirê xwe bifikirin. Heya ku bigihên encamin li fêda yanî fêda wê li gel bin. Ji xeynî wilo em ê bimînin parçe yanî wilo divê divê wek tê bê parçebûnê de û wê ev dema demkî rok bê wê here. Wê nema nema dibînin wê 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 rêkî ca wek tê bê rêk rastî ca wê bistînin bûye rê dîrokî. Wî çaxê em ê bê xwezî me me vê demê de me me karîba em mekasibin ji vî gelî re wek tê bê pêk bînin. Ji ber wilo ez jî ez bi bar yanî bi nefsa nerîna wa re me. Divê xîlafatê xwe bidin alî û ji tenazulê ji hev dûr bikin û mesleha gel têxin deynin pêşiya çavê xwe. Saeta we xweş. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ez bi awakî din time ba te. Dema dema ew dema ew kê hesas da ku li Rojavayê Kurdistanê bi rastî ew bû ku qetlîam çêbibe û filan û bêvan, di wî demî de Kurd ne ku ê bak Rojavayê tenê, hemî dinya bûne yek ji bo Rojavayê Kurdistanê û her sloganekî jî derket yeke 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 Kurdistan yeke. Ev û û ew çax her kes alê xwe danî jêrê ê partiya xwe, hizbên rojavayî jî dibêjim li gel hemî alê xwe danîne jêrê bi yek dengekî ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê tê koşan. Eva eva lêvegerekî baş bû lê mixabin mixabin dewam nehate kirin partiyê me yê siyasî û û û bêjin desthilata wê derê vî daxwazî vî helwestî ku bi xwe jî tê de bûn merpê wan jî tê de bûn û bêjin berpirsê wan jî tê de bûn lê dîsa jî ku ew çû û dîsa her kes çû mala xwe û deriyê xwe girt got her kes ji min re tu çi dibêjî? Ez dibêjim mixabin. Bi rastî li vir kek Egî teban rêz û silav ji hemî temaşevanan hene û gelek tiştên xweşik nivîsandin. Ez ê vê gotinê bixwînim paşre ez ê bersiva te bidim. Kek Egîd Xelef tu dibêjî li gorî hişmendiya niha ya serkirdayên serkirdeyên Rojavayê Kurdistanê gelek zor e ku lêvegereke kurdî pêk were. Bi rastî ku ev hişmendî li cem ENKS'ê, Encûmena Niştimanî Kurdî, an jî cem PYNK'ê, Rêveberiya Xweser û li Hesedê, ev hişmendiya ku îro ro li ser bimînin, tu carî Kurd nabin yek. Ji ber çima kek Mîrza? Ji ber Hesedê, Hesedê an jî Rêveberiya Xweser hertim dixwaze ew qezenciyên ku îro ro ji bo Kurda pêk were dibê jê re be, jêr tenê re be. Ew tu şirîka ji xwe re nabîne û ev cihê mixabiniyê ye. Yanî digel. ENKSê projeyek wê hebû ji bo vê lêvegera Kurdî pêşkêşî General Mezlûm Ebdê kirin. Heta îro ro bersiv nehatiye dan. Beyana dawî ya Encumena Niştimanî Kurdî tê dibêje, dibêje em yekîtiya Kurda dixwazin, em dixwazin ew şanda Kurdî ya 26 Nîsana 2025 çalak bibe, em bi hev re herin. Lê belê wexta ne kesê dibîne her tim Rêveberiya Xweser an jî HSDê dire cem şer e tiştê xwe pêk tîne. Zilamê xwe datînin. Yanî ev mesela zilambûna jî mesela parêzer parêzerê Hsîça wexta hat danîn ji aliyê HSDê ve gerek bi kêmasî rêzgirtin ji Encumena Niştimanî bigirtane bigotane em ê vî zilamî deynin gelo bi dilê we ne bi dilê we yê em dixwazin vî zilamî deynin. Bêguman wê ENKSê wê qebûl bikirina. A di dua jî yanî ew muawinê yan jî cîgirê wezîrê berevaniyê erê meselak eskerî ye wê ji HSDê be lê baş e bela ji wa be. Lê îro ro ana pêşerojê parlemantêr divê parlemantêrê herêma Cezîrê an jî herêmên Kurdî bên destnîşankirin. Ez gumanê wê gelek nakokî têkeve nav her du hêza de. Yanî wê HSDê Rêveberiya Xweser dixwaze hemî jê re be an jî heger em bêjin deh kes in wê bê heşt ji me û di do ji eneke ji ji Encumena Niştimanî Kurdî. Gerek ev ev hişmendî bê guhertin. Wek ku hemû hevala jî got hişmendiyek navnetewî be. Yanî wexta tu netewa xwe difikiri hizir diki gerek yanî însanên ji dervî vê tevgera siyasî jî henin ji her du hêza. Însanên qenc in yek Ez karim vê bînim ziman yanî yekî wek Doktor Sadedîn wek yek Doktor Mamoste Sedîq yanî ew jî karin di têkevin cîhan baş di û karekî baş ji bo netewa xwe bikin û ji bo tevgera siyasî û ji bo netewa Kurdî bikin. Ya duwa mesela lêvegerê Mamoste Mîrza lêvegerek giring gelekî ji ber gelek kêşên Kurdê ye Kurdê Rojava hene divê li yekser kar bike. Yek jê îro ro eva çend sal in, 14 sal, 15 sal in yê ji dema şoreşa Sûrî heta ana gelek tişt in henin yê Kurda çêbûnin ser erdê. Gerek em we biparêzin. Çawa biparêzin? Bi wê yekîtiya Kurdê tê parastin. A di duwa mesela tiştekî gelekî giring heyî îro ro heta îro ro şer nêzîkê wê nebûye. Mesela kembera erebî, hîzam el erebî jê re bêjin. Ew yanî gerek em Kurd ser kar bikin bi hev re da ku ew hîzam nemîn, da ew kembera erebî nemîn, ew gundên ereba îro ro herêma we azad e, çi li Reqayê çi li dora Helebê karin herin vegerin cihê xwe û cotkarê Kurd bê tawîzkirin. Gerek em ser vê bişxulin. Îro ro herêma me gelekî belengaz e, feqîr e. Em karin pera bixwazin ji bo vê herêmê, ev herêm nû bibe, bingehek wê çêbibe, febrîkek tê çêbibe, tiştekî baş tê çêbibe. Yanî gelek mesela penaberan, penaberên me yê Kurdî çi Serê Kaniyê çi li Efrînê heta îro nehatiye vegerandin. Yanî ew lêveger ku heger çêbibe gelek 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 kêşên Kurdî hene ku yekser bişxule bi hev re, bi hêzekê em karibin wa tişta bi demek kurt pêk werînin. Lê mixabin wek ku min got yanî her terefekî û bi kê bi taybetî Rêveberiya Xweser û Heserê dixwaze wek dibêjin hemî kake jê re be, hemî ew nanê goheyê an jî xêr û xêratê goheyê îro tê jê re be. Çê nabe keko. Yanî bawer be ku îro ro heger hilbijartinek çêbibe li herêmê Kurdî de ew tu carî zêdî 50 naynin. Yanî heger Rêveberiya Xweser bû Heserê be zêdî 50 naynin. Demek 50yê di miletek dî heye Yanî di nav Kurda de ew jî xwedî hêz e û gerek ew jî mafê wî divê wek ku dibêjin yanî rêveberiya vê herêmê bê kirin. Yanî mixabin heta ne jî nehatiye kirin, niza çima nehatiye kirin. Ew jî derfetek bû mamoste Mîrza tiştê got anî ziman. Yanî ew gef bû, gefên ku Rojavayê Kurdistanê çêbûn û ew piştevaniya Kurdistanî ku ji bo wê çêbû û tade miletê Kurd nehat, gerek ji wan bibe ders. Lê mixabin nebû ders. Mixabin nizanim yanî çendî ecendê dewletên navnetewî henin, çendî ecendê wan yê taybet, çendî weko hevalê me Îbrahîm Dortmaya Dortiyama tiştekî gelekî balkêş got yanî ew bandora Apoçiyê an jî Abdullah Ocalan li ser wayê divê hemî tişt bi wa tenê bi li gor felsefa wa be ev tiştekî nabe yanî Kurdê Rojava cudan ji Abdullah Ocalan cudan ji siyaseta Apoçiya ji Partiya Karkerên Kurdistanê gerek em bi vê nerînê jî bistînin. Ino ev miletekî tarîxek me heye, dîrokek me heye di tevgera siyasî de me karekî baş kiriye, karekî mezin me kiriye, însanên welatparêz henin, ne hemî apoçî nin. Yanî zêdî eger bêjî 60 70 prosent ji miletê Kurdê Rojava di eleqeta we ji Apoçe û hizrê Apoçeya tune ye. Yanî gerek ew jî fêm bikin vê meselê. Yanî tê bibîne mamoste Mîrza îro ro piştevaniyê ji bo Başûrî Kurdistanê çêbû li herêmê Kurdistanê hemî alê Kurdistanê hildan û bi cemawerek mezin Demek yanî ew cemawer divê heqê wî bê dan, divê hayê te ji wê hebe, ew ê nûnerê miletê xwe bike, ew ê nûnertiya vê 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 hêzê bike, vê herêmê bike. Spas. Belê gelek spas. Wextê me jî qediya û du xalê me jî man. Ma sê deqe çar deqê me em êdî nikarin li ser wana biaxivin. Ez ê bêjim eger hebe gotinê wê dawiyê her yekî bi qasî rêzekî Em wî bigirin û paşê jî em ê bernama xwe xilas bikin. Eger tune be em ê ew bikin. Baş e. Deqekî têr na, deqekî na wala be nîv deqe bes silav û gulav em bikin. Belê. Ya ez karim naxim. Bes bes wextê me du deqê me maye mamoste. Anha yanî ew mesela yekitiya Kurd gerek bê şert û merc daxwaza gel e û lêvegerek Kurdistanî çêbibe ji bo dan û sedinên ê derve ji bo bibe lêveger di warê netewî de. Û wa dizanim yanî ê herî guncaw di vê merhelê de îro Serok Mesûd Berzanî ye û tê qebûlkirin û ev divê ku dereng nekeve, lez çêbibe û dereng nekeve. Û gelek spas. Gelek spas mala we ava. Belê ez spasê we dikim. Kêfxweş bûm ku hûn bûne mêvanê. Gotinekê bêje bela hege derfeta wî hebe. Ez. Bêje, bêje ha. Belê walla ê me ez çi dibêjim yanî niha ez dibêjim xetek netewî dimeşê û xetek nenetewî dimeşê em rastî bêjin yanî ew xeta netewî îro roj ew partiyên kevn in 57 li Kurdistana Sûrî ne û Başûr jî te dît herêm e. Xetek nenetewî eşkere îro tê bazarkirin. Em zanin ji ku divê, ji dem tê, ji îro roj ji Bakur tê, hinek Bakur tên û xetek ya di PYD de jî, PYD de û PKK de ew xeta hatê. Eşkere camê ne tiştek nû ye dibêjin wextê bêjin ew dibêjin em ne netew in, em netewiyê naxwazin û em dixwazin entegrasyonê bi miletê heyî, entegrasyonê bi ereba re bikin, tirka re bikin, fursa re bikin. Em divê va her du tişta berçav bikin û eger em netewe bin û em îhtirama netewa xwe bigirin em ê bizanbin em berê xwe bidine ku. Tenê min dixwest ez vê bibêjim. Belê gelek spas mala te jî ava û êwe hemiya û her wiha gelek spasê xwe ji we ew dikim û her wiha temaşevanê me ku ava du saet e bi me re ne spasê wan jî dikin û dibêjim mala we ava heta demekî din hûn bimînin tev xêr û xweşiyê de şeva we mîne xweş. Şev baş. Şev baş.